Belê guhdarvan ezîz, silav rêz hurmet ji bona we. Îro dîsa testê yayînê çêdikin. Em heve hevalê me yê dengbêjê hêja Ozan Abdullah Jorê em tê bona testê yayînê. Roja pêşê me de înşallah dengbêjê hêjayê mezin em ê bînin ser vê şayê dengbêj Apo Mihemedê Peyroyê. Nêvanê me yek serê ew e îro testê yayîna me ye. Kek Nizamettin merheba bi xêr hatê. Em linkê ba me te dikarî werê bona serfexweşiya me bi xêrbûna me ba. Nizamettin Kek Nizamettin ez linkê ba me te sadece basmış dike dibê tip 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 lê dixêtê. Evet evet dixêtê. Tiştekî bi zehmet nine. Ege amade em dikarim Kek Nizamettin merheba bi xêr hatê. Em linkê ba me te dikarî werê bona serfexweşiya me bi xêrbûna me ba. Nizamettin Kek Nizamettin ez linkê ba me te sadece basmış dike dibê tip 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 lê xêtê. Evet evet xêtê. Tiştekî bi zehmet nine. Te nedît tu vekirinî Messengerê da tê wisa bizan be ew kida nayê tu yani ora ser Facebook ez bajim te tu Messengerê ba tê min çi hema witinê. Hemi tedî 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 tedî. Messengerê ra min tedî em şand şand te reke kim zamedî. Peyamek karî binivîsî peyamek binivîsî em peyama te jî min te re şand. Peyamê dikarî bavêje. Peyamê dikarî binivîsî. Peyamê binivîsî peyama te jî min te re şand. Belê min link te şandiye kek nîzamelî. Pêlên lînkê kê werê. Kêkê maşallah re jî dikarim bişînim. Kêkê maşallah eger tu jî amade yî dikarî werî. Peyamê dinivîsim wan peyamê we çima nabînim? Berê min link te şandiye kek nîzamelî. Pêlê lînkê kê werê. Ne dîtiye herhalde çi ye? Kêkê maşallah re jî dikarim bişînim. Kêkê maşallah eger tu jî amade yî dikarî werî. Peyamê dinivîsim wan peyamê we çima nabînim? Ha kêkê maşallah se. Min te re şan kêkê bi ser ter bişinim. Messengerê da lêxê ser xewerê. Standart lêxê. Tu lêxê tê. Nice. Kurdî kêm kek Mustafa kî seze. Belê ew vekiriye yek werê bavê jê zaten tê jorê tişteka pirsîngeka biraza tiştek tune her kada jê ser YouTubeê jî ser Facebookê jî vekiriye. Messengerê ba ez dabêjim we ku Messengerê ba ew ê ku min lînk avêtinê dikare Messengerê xwe werê. Tişteka rehetiye yanî. Aradığınız kişi telefona cevap Tiştek hazir e. Wekî min link jî şandiye. Kî jê mesela Ayhan Aktepe, kekê Ayhan ev ser linkê te re bişin tu werê. Ayhan Aktepe linkê messengerê te re bêjim werê jorê. Kopyala. Ayan lêxê linkê xeberê jorê. Buna test deneme çektin yani. Em karin viya paxiş jî. Ayhan jê re peyamek binivîse yani mesajek karî binivîsî. Ayhan jê re binivîse ez binivîsim. Sen jê re binivîse. Canê canê. Tamam peyam me tê xanê. Peyam me tê xanê. Yek peyamê binivîse vira re derbas dibe. Min peyam derxist sabra. Peyam be. Îro nêvanê me tune, nêvan dilxwazî ez derdixim jorê. Ev jî ku herçî bixwaze bona bixêrbûnê dibêje. Nêvanê me roja pêşê me da Mihemedê Beyro e. Şayê dengbêj e. Ayhan gotiye Silam aleykum birayê delal. Aleyna aleykum selam birayê delal. Spas dikim bona te. Aleykum selam kekê silav rêz ji bona te jî kekê min ê Hikmet e. Dondam xêr hatine. Em dilxwazî. Me re hemû gelek spas dikin, hurmet dikin. Pê hemû em jorê dewas dibin, em jêrê dewas dibin. Pirsingeka me vira tune. Tişteka me ya ku problemeka mezin tune. Em dengbêjê ja jorê jêrê ku dengbêjekê ku dilê bixwaze ez karim derxim jorê. Bona axiftinê jî dikarin werê. Milet baskika mezin da min ha ha çima venakî. Dengê Qereyazê ser navê Qereyazê vebîye. Dengê TV Qereyazê ya min ne ya gelê dengbêj hozana ser Qereyazê ye. Çiqa jî kurdwarê baş hebin, dengbêjê hêja hebin. Bona gelê me ez dibînim ser Dengê Qereyazê TV jî. Alakariya min jî Kekê Mustafa Gül e. Peyê wî jî layapê Zahro ye. Kekê Şakir Koç e. Wî jî wisa bizan bin. Em spas dikin bona her ka jî. Roja pêşê me em wana jî derxin. İnşallah. Em ê heta destê me were. Aleyküm selam kekê Refîk Yilmaz ku Rabbim. Belê. Em me apê İbrahim Osê dayê em ewkê bidnê Mihemedê Beyro bidnê orê da. Apê min. Ez bêjim ap apê min min tabî. Wekî ez bi bona saygiya xwe didimê loma dibêjim apo ta ez kam navê wan jî bêjim dengbêj Mihemedê Beyro. Bona gelê me re nebe terbiyesizî ez Dengbêj Nîzamedîn Toprak Min şand kekê Nîzamedîn dikarê yanê kekê maşallah ji min şandiye. Hinek vekirîne loma kekê Refik mesela jêrê kekê Refik zikri xwendin. Saet zor e zû ye loma milet tune. Link pir basît e yani hema tu lê dixê linkê dixê link dibe evet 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 ya da yes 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 ku ew ku İngilîzce were dişiya we dertê jorê qet tişeka yani ku navê we wa dertê navê we çi ser Facebookê qeydkirî be wisa dertê tişteka ku hûn programeka ku ew ku mesela kekê min ê İbrahim İlim Sever ji min ji şand ap İbrahim İlim Sever Hecî parêzer e. Heta heşt heba karim hildim ser bira. Heşt heba. Heşt heba ji wisa bizan me ez karim ser hildim ser TV'yê. Ji bo xatirê car peya mala bişa derê min re bibê Biye binyadî kela kevirê Wî lê lê bese re bibê re dese bibibe me rûnê dava rista Li ser cinaze bê serî bibê jin bira belke têr bigirin bira egî Ser Messengerê ew kê xwe vekin serketin hurmet dikim kekê İbrahim İlimsever xêratê ez hem Facebookê de we dibînim hem jî ew kê de kekê Mehmet Said Gülî ye ew jî kare mesela ez linkê bavêjim ser ew kê ser Messengerê dikare werê test ya test yayînine va ew nine. Abi Zülkü Kadir jî hurmet dikim abi Zülkü xêratê. Gelo li dinya çetine derde biratiyê Xweda dixirabî welatê Serhedê acara mala walê Dikarim were jî xeber din jî bira. Kî Kilama nîşan ji bêjin ser Nayê Xelîfe. Îsal bû çend sala felekê sê bi xalkî de çerxeke li milê da. Xwedê xira bike mala doktorê ez zirbê Nevîngê bavê navê xalgirê da. Kekê me Saîd tu ji kar were jorê? Yani Saîd yan Seyîd? Saîd. Doktorê ez zirbê nigê bavê navê xalgirê da. Heyfa min e lafa te cayê muşê tofana bava rişta rapora bavê min girt û saet yekê şevê şanin qire kosê di fiqê da. Kesê xwedanê xêra tune cavekê bire binê xetê berxê mala û sibê şek û bavê sibhê bire mala te mîras û edil hedil xwe bigirê pêşê di wextê da. Çiqas xirab e ji te re piştênê rojê doxilnê giran bavê Mehmûd mînanî gamê şekî bavê hişte di herbê da. Messenger zaten öyle. Lele felek mala temirat mezari bu. Şerha mala seyda bişar şerefede. Emin Tokmak, xêr hatê. Apê İlim İbrahim İlim Selam te reşand. Yega tercümeli bî. Keke Emin, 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 Emin. Emin, keke Emin te digoha min dernaxê ser yayînê, kilama nadê gotinê. Ya dûmiş wê. Keke Emin te digoha tu min dernaxê ser yayînê. Wekî ez jî hez dikim kilama derxim. WhatsAppê de em pir qisitlama me heye. Em nikarin herçî me bişopînin temaşe bikin em wana nikarin derxin jorê WhatsAppê de grûbê de lê em ser TV ez dikarim herçî alakarê me bike beraba bona dengbêja derxim derdixim jî. Welatê Serhedê ji bona van eykîta ruhê çaye min tinîne ewa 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 Ana ka tenîka me. Çar, pênc, şeş, heta heft, heşt heval kam derxim. Da kes Messengerê da nekete linkê. Silav gotiye can can Refîkekî min. Spas kim. Apê Mihemedê Beyro, apê Mihemedê Can Şah ez bidimê. Heçî dixwaze ez werim ê vira jî. Dixwaze werê. Mayisê de înşallah hefta yekî ya ya da Mihemedê Beyro mêvanê me ye. Hevek rehesiz e diyem naynen derbasî be jê re. Apê Kazo re jî derbasî be Xwedê şifayê bide apê Kazo, Ozan Kazo. Yek jî derê me mezin lay şayê dengbêja Kek Evkerîm e. Lay apê Reso derbas be Xwedê şifayê bide wî. Ew jî nexweşxaneyê de ye. Ekrem Ekrem spas dikim kekê min serê we xweş be gelê dengê Qerewazî em gelek te jî spas dikin. Xerîb çavê xwe gerîm xortekî xalçe û baxçê nabînim. Wele me pêşe şewa ra lînka wê kes nehat. Ya amede nin ya jî newîrin were jorê. 100% rast e wî da. Yani yan yek newîre were jorê. Eynî Facebookê TV qet tişt ferqa yê tune. Weşana zindî eynî ye. Ser TikTokê jî eynî ye, ser YouTubeê jî eynî ye. Ser YouTubeê jî eynî ye. Nika dengê Qereyazê weşana zindî digirê. Hezara mezir mezin merivê ku me gudar dike ser YouTubeê anaka. Ser Vira nakeve ser TikTokê weşana zindî vira nabe. Ser ew kêj dibe. Ser WhatsAppê ji karim linkê bavêjim. Hinekî zehmetiye ser vira daha rastî daha xweş tê ser Messengerê ve. Ser ew kê jî Spas dikim kê gerdin. Em ser ew kê ji karin we re bavêjin. Instagramê jî weşana zindî wira jî çêdibe. Min qisitlama aniye wira. Her sê ka tev çêdibe. Facebook, YouTube, Instagram qisitlama aniye ser ew kê rast nine me bike jî. Geh jî apê belê em ewkê bidinê apê Mihemedê Canşa jî bidinê bira kêfa gel jî xweş be. Hep uçuyor, uçtukça kazan. Serketin bona te jî kekê yayîna te ser xêrê be spas kin kekê Emîn Tokmak. Kekê Emîn Tokmak min te ra lînk avêt bawer dikim tu amedeyî nî. Tam abi Mihemed Can Şawa rast nayê. Dixwaze ji Reşîd Begê Dibêje xwaseke ez me wayê malê Le rade bere wayê malê Xwasekê te re wayê ereba xwe Ew dengbêja Mihemedê Canşe, dengbêj Mihemedê Canşe şayê dengbêj e. Gotiye Nazifê Xelo, Sehat Qasimê Nazifê Xelo ne Mihemedê Canşe bi xwe ye. 24 deqa dibêje. Kekê Remezan bi xêr hatî Remezan Ulucu selamlar tebrikler spas dikim em ji bona te silav rêz hurmet ji bona te jî Kemê Emîn gotiye her bijî her bijî jî ji bona te jî silav rêzê mezin jî ji bona te jî Kekê Emîn Turkman. Em Apê Mihemedê Canşa ez ew koy bidimê bo bona wîna ez. Xuyayê bidinê. Sê kilamê wî ku kêfa me ya pê re werê berxweşê ne. Karşınızda Terana Tur. Xuyayê bidinê. Kuru ve göğüsten gelen öksürüklere karşı doğal. Nerê siyar û me. Hatî ser sera ser çava Kekemîn seseldim. Kekemîn Were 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 were. Kekemîn sebr ke ez lînka te derbas bû ez te ra lînkê teze bavêjim. Ser lînkê te re bavêjim. Min te ra vêt Kekemîn. Lînk yekcar e. Me cara vêt. A kekê yekê hatiye, kekê Sedetî jî hatiye. Serkan jî hatiye. Ji Nîzamedîn jî hatiye. Nîzamedîn Toprak kêkna. Kî başka dibîne? Canîb Demîrcî dengbêj Canîb. Xêr hatî xarziyê me. Silav rêz ji bona te ji bona Canbegê Swêda jî. Kek Yüksel Altun tu jî bi xêr hatî. Ez bira peyamê we dibînim hûn çi binivîsin. Hûn jî jêrê me dibînin. Ewsa bawer dikim hundirê wê de jî dibînin. Spas dikim kekê min ê Canîb. Hûn her hebin, saet xweş. Em spas dikin, em bona gelê xwe alakariya gelê dengbêj hozana dikin. Heta destê me tê îsal du sal e ez ser weşana zindî weşanê dikim, ser Facebookê min kir. Pêşiyê cara serî pey wî jî em derbasê ser TikTokê bûn. TikTokê em du sal e ser weşana zindî dikim. Ser YouTubeê, ser Instagramê dengê qereyazê her alî de karin guhdar bikin, alakariya gel dikin bona dengbêja, stranbêja. Parka me a qasa bigihîje bona dengbêjê hêja, bona gelê me bes e. Kek Umut Şehbaş gotiye spas dikim bak Kek Umut ser YouTubeê nivîsiye Şehbaş Şehbaş kekê ew ji YouTubeê de guhdar dikin. Kek Umut bilmê jorê zaten tê xanê binî da me ra kes sor zer şandiye. Umut Umut Ageze 58 14 em spas dikim bona te jî. Heta dersê min tên em ev dikin min çi soz daye heta naka giştê ku sozê xaniye şûnê min dengê qereya zê TV min neanîbû şûnê ew jî anî ku çika deng bê dengbêjê mezin hebin min got ez ê bînim ser dengê qereya zê TV ez ê bînim jî înşallah. Eva reklame dikevnê me bûrnin. Sozê herî baş ku me çi daye em wina jî bînin. Min daniye jî dikim jî. Dengê qerezê heta dersê me hebe ey vekirî bimîne bona gele me bixebtin. Pey dengê qerezê TV me dengbêj giştî kanîne îja em here jî cem dengbêja weşana zindî bikin. Îsal na îsal li ser heta dersê min te ez li ser. Weşana zindî alakarî bikin. Roja cumartesî dibê yek yekşemên wisa gelê me dibêjin. Em jî roja cumartesî saet 8 da 7:30 8 da bernama zindî ser dengê Qereyazê çêbe heftê carê yek heftê carekî. Em ê roj bi roj bigerin jî wê alî de pey weşanê zindî jî em ê bigerin. Herin malê dengbêja, cem dengbêja, dengbêjê were cem me. Hozana jî em bine guhdarkirinê. Birada em hine meriva nikarin bidin hevalê xwe têxin hevalê xwe. 5000 ku derbas kir 5000 şûnda tir em nikarin bibin hevalê hev de. Lê wan dikarin bikevin teqîbê me biecibînin. Walda wan dikarin şirove jî bikin, wan dikarin par jî vekin. Alî alakariya me jî dikarin bikin. Daxwaziya me ew e en desteka mezin alakariya me bikin, me şîrove bikin, par bikin, biecibînin. Ser bira da em pêla me pêlaqe zemîş nakin, nakim jî. Emîna we hebe jî kî armanca min jî ew nine. Belê tu dosyayê dişinî lê ja kurma tu nayê jorê ba tu werî jorê tu jirê de tê xaneyê ez te hildim jorê. Keke Emîn tu min lînk te rişandiye tu rin nikarî bikevê. Tu her de becer nakî wisa fehm dikim. Bixwîne bikevê, bixwîne bikevê. Herçi ku İngilîzce jî tê cem we ser Googleê de Googleê de konê dixine ya kirekayê de fotoğrafê çevirî heye. Bedne ser çeviriyê dinivîse we basî çevirî kir we ji zorê çevirî kir ey we re bitirine bitine Türkçî Türkçeyê wisa lê xwe werê. Telefon da Googleê da bide ser mêzeke çi basmiş kî we dirtinine Türkçeyê Türkçe jî wan bixwînin wisa Bir de şu beyaz eşyayı halletseydik tamamdır. Şayê dengbêj ev Japê Reso ye. Reklama zêde ye va Fetê Kuto seklama va Fetê Kuto dibêje. Lê re me xwe bi Reso ke, dengbêj Reso bike. Taybet Fevzî Paşa Xazî Kemal nezan e digot bajore pêşiya çar kurdan e. Heya were rûnê li serê têlan û têl qira ve şera dixwînim secera kurdan e. Ev ne çar kurd in ev heye desta Şeyxan û Elîcan e. Dinyayê zulmê wan zulmekî giran e. Hicûmê wan ser dişe ezman e gulê wan têne mervan ji xeyban e. Hewaniya wan tê meriv dizane melaketê nasîman e. Şerê wan ne fenanî şerê Yêzîd û Mewran e. Fenanî şerê dewra berê qehreman û dêwan e. Were rûnê li serê têlan û têl qira ve şera dixwînim sûretê têla cêvan e. Bidim yek bi yek medhê mêran e. Riza Kaya qisasê serê mêrana tevî qaçaxê siyasetê li serê çiyan ji qanûna Mehemûd dizane, Ebdulhemîd Şêrê bi gulê girtiye dewsa Elî Can e. Fetiyayê Mehê Fenalî Felete Ewdeyê li Roasîman e. Şêx Baran ji ocaxa mala Gûbê ye ji me dixwaze qewmê toban e. Kilama ya mala me yê Ehmed Beter e. He. Ev kilama bê mala me ye. Dibe. Canê can. He belê belê biraz ez birazî Seyîdxan Elîcan im. He belê min nizanbû tu jiyana xwe Îzmîrê çêdikî wisa ne. E birazî ez Seyîdxan Elîcan im dibêje rast e. Xwedê rehma xwe pê Elîcan ke. Kekê min ê Va apê Reşîd rexnameyê me ye, Xwedê rehma xwe lê ke, apê Qadir çû ber rehma Xwedê. Ha dengbêj were kekê min ê Yilmaz hat, Yilmaz Yanar. Yilmaz Yanar te deh me jorî. Messengerê sa linkê davêjim, tik tik lê dixê mêze ke. Mêze ke çi dimîse lê xewerê kekê Nîzamedîn Saat. Kes yayne yanê kesî yek nakin. Kî bixwaze dilxwazî kaşê jorê dikim ez. Va test yayne. Xwedê re min xalê kê. Ez îja jî ew kê apê Şakiro bi me guhdar kirinê. Belê kekê mas bi xêr hatine kekê dengbêj Zametîn Toprak bi xêr hatî. Nizam û min dibîzin ewsa bawer dikim. Selam keke Erkan gotiye. Aleyküm selam keke Nizamedîn bi xêr hatî. Me lînka vite te ta ew ka çû ew lînka çû. Nizamettin Toprak bigrî bigrî mê keke Emîn. Ja anê min lînka vite te ew lînka va tu nika lînka teze bavêjim te. Lînk yekcar in ku min yekcar avite te geya tu werê jorê. Tu bekletmiş ki ew lînka te tere. Kekê Yilmaz Eban te jî hecê gudar ke ser messengerê ser messengerê messenger yani messenger ser messengerê kevnê messengerê da wan tere linkê lavêjim. Wan vekirine zaten tê bak kekê Nizamedîn min avêt en sona link linka min teze avêt wiyayê bikevê. Yilmaz Yanar, Yilmaz Yanar, Yilmaz Yanar vekirî Messengerê da Messengerê bikevê serevkê nikarim Yilmaz Yilmaz Yanar. Yilmaz Yanar awê te jî. Apê Eysayê dat, dengbêjê jat. Apê Eysayê linkê bavêje te, tu ji werê. Wer ser dengê Qereyazê tu jî bi ser hev kilam me re bêje dilxweşê. Kêfa me jî xweş be. Apê Eysayê min linka wê tu te ew linkê berê îptal bûn. Qedeqe bûn çûna. Ya teze davêjim Apê Eysayê. Kekir kan saet xweş be, hurmet dikim dest ser em sima bû, ser serê min ser çavê min ratê. Linkê bavêjim te. Sen linkê bavêjim te Japo. Min link avê te te jê. Kek Emîn Topra Tokmak ji bavêjimê û sa linkê gişkê her re davêjim da paşê nikarim. Ku bavêjimê îptal dibe. Heta heft heva heşt heva dikarim hildim. Belê derbas bûme ser. Ha Mustafa Gül hatiye, kek Mustafa jî hera dijîrê wisa diwar. Yan şaşam tune be inşallah. Bavê Mustafa Gül jî. Em bensê me. Tu dinivîsî Hecî Saîd Efe hevde hevde bî. Belê zaten hevdidim. Min xwe derxistim, derket vardiya du das sê çar. Apa Eysayê di linkê dizane bikeve. Apa Eysayê amedeyê dikarî Feysa min qebûl nake. Herhal feysa te qebûl nake. Na ez eva TV bağımsız e malî ev kirine. Yani te hevalên bî hevalê min nêbî qe önemli ne. Heta vardiya heşt heva heft heva ez karmendim. Min ba heşt hev. Min xwe piçûk kir. Tabii. Won werê jêrê ez we dibînim. Kekê Mahmut evrada yani ser ew kê mîzenak ser Facebookê nabînim ser TV de devamê we gişka dibînim. Kek Mahmut min ji te û temaşevan canê hêja re spas dikim te re jî. Min linka witiye û çima nakevnê ez wî fehm nakim. Me test yan kir ez kek Mistefa va hatin. Kek hat herhalde. Deng derkeve. Herçî linkê ez dikare bikê werê. Ez kar mezin kim. Feysa te qebûl dike ya gişka jî qebûl dike kê Mehmet Zeki Küçükkaya. Tî jî bi xêr hatî. Em hem bine guhdarkirinê bawer dikim me de problem tune. Çimkî ez bira peyamê we tê nivîsandinê parve dikim lînkê dişînim tişteka ku me de pirsîngek hebe tune qedeqe be jî tune qedeqe jî nabe we de won nayênê ya de won nayênê. Ez a pişa ku deng dengbê şako min daye. Link avêtiye dikarim tê werê. Ma avêtiye pênc şeş heva heft heva. Serê xwe semida hejandiye çepilê xwe semida li ba kir bejna xelkê min têlî delalî şebabî fadil îro ez çavê min winda kir. Belê belê belê. Winda Apo min daxwaza avêtiye ser link avêtiye te ser ew kî avêt ape Eysayid. Ape Eysayid min link avête te min link avêtiye te tu wî linkê va dikarî werê musayit teyrim şan keke kambax rast e demekî wina bi xwe nayênê musayit nine amede nine kekê min nîzamedin yani link qebûl dike link won nikarin bikevnê min test yayîn kekê Mustafa Gul ra kir. Kekê Mustafa Gül lê xisê hem derhal derkete jorê. Apê Hecî Seîd min lînka bitiye te ser Messengerê lînka en sonê ya da mîzeke ya da en pêşê lînka en teze ku ma bitiyê tu wî ba karî werê ewa teze ye. Çimkî lînk carê qebûl dike cara di da ku wext derbas bû qebûl nake. Yayîn çiqa değişmiş be weqa lînk jî değişmiş dibe qebûl nake. Hecî Seîd merheba gotiye kek Mahmûd Înce ye. Ez ji xêr hatî. Dengê min tê we ez wisa bawer dikim. Du ciya we gudar dikim hem ser Facebookê we gudar dikim ser TV peyam we didim. Mesela Hecî Seîd peyama wî bidimê. Hecî Seîd ma vê jêrê dibînin hûn. Bana istek atabilirsin gotiye. Apê Nizamedî jî bimê ben müsait değilim şu anda Erkan kek Erkan. Peyamê we hem vira binê vira de tere hem vira de tê hem jî we hûn dibînin sê aliya dibînin em. Ez karim vira binê wî jî biraha bikişê jî meset walî daha rehet tere loma. Hûn dibînin zaten em jî vira dibînin tişteka ku problem tune. Apê Hecî Seîd ketê tu apo vekirî Apê Hecî Seîd. Apê Hecî Seîd werê zaten tê linkê de qe problemek tune ku link qebûl nekir apo ez carka din kemê. Xwedê rehma xwe lê kê esereka mezin me re hiştine gelê me re hiştine wekî ev jî merheba serçava Hecî Seîd. Ez deng bidim bibira heyekî deng zêde be. Belê belê Xwedê rehma xwe pêşa ku ke hezar carî înşallah. Herçî dîwanê Egîtê male bavêm tê de rûniştî be, bira kes û minê xeberê kin dirêj mebêje. Canê can. Herçî dîwanê Egîtê male bavêm tê de rûniştî be, kes û minê xeberê kin dirêj mebêje. Peyvik bi sêdenga balikî got Seyid Xan mala te xirab e hel hel ez heme bavê Salih berxê mala wî sibê Seydo. Peyayê xerî mêrê mêrxas kewê ribat nez birayê teme min pelate ji merdanê şivan dixwariyê. Li devê Muradê fîşek avêtî devê çapiliyê. Gelo vê şiringê gerek jor Cemalvêrdî mêra bikujim. Fenanî miya ku Şerê berxa Cemalvêrdî xwe ne? neketê weledê milê xwe bavêje. Way axay. Hela danê, hela danê, egîtê maye bavê min e maye hela danê. Ez ji te re şan bikim şan de qesemê min navê Quranê berxê mala bavê min bîne barûdê hildanê. Şan xarin bi telaqê jin berdanê heya mêran nekujim bi silametî re nabin ji erasa vê meydanê. Way axay. Way. Teyîb bi alaqa wî tune. Pêşiya fîrarê me berde, bidî fîrar ku nene bila derbas be here. Ey mal mîrayet, tu nizanî çend salê me temam hikûmata cumhuriyetê li sirgûnkirina çolûg û çocix birîna serê me digere. Ha Sedîqê Hecî Mistefa Begê digo le navî bi le navî. Min serê Şêx Badînê erdê dignûgê saxwar ya tu car nabî. Heya li dinyayê sax silamet û fîrarî seyîdanê beraza nayê bi silametî li semir re derbas nabî. Keke Elî bi xêr hatî. Peyayê xerîb mêrê mêrxas kewê rebaz nez birayê teme mubtela qejin berdanê şon li xaniyê li devê muradê fîşek avêtî devê şapiliyê gere îro cemal bê li sibel xirab û mêra bikujim ez ji te ra şon bixwim fenanî miya ku berxa xwe winda ke gidî dê weledê milê xwe bigere axay hey mal mîranî şerefê mala me re eyb e li ber xelqê tu negere. Tu nizanî peyayê bikeve qarşî kozika birayê te bi tenê. Ez ji te re şon bixwim telaqê jin berdanê bi sax û silametî bi ser çolûg û çocixê xwe de venagere. Ay axay hela danê hela danê egîtê maye bavê min e maye hela danê. Ez ji te re şon bixwim şon ne qesemê bi navê Quranê berxê male bavê min gulî bi rêbîna barûdê hildanê. Şon xarin telaqê jin berdanê heya mêra nekujin. Bi silametî ranabin ji erasa vê meydanê. Way axay. Sibeya Mûsa ve derketî banê qesrê Sêdenga Bargirî Sidîqê Hecî Mistefa Begê li bextê gore bavê diket meselê xweşka wan şirîn bilind kir. Gelek spas dikim kek Elî. Weşana bîz bî xêr be kekê spas dikim kek Elî tu ser serê min ser çavê min ratî. İki varsınız hûn here bin. Em jî spas dikin kekê Ramazan Yolcu. Serçava nav xerê Apê Heysay tu me gudar kî ez carka ne nîskî bajim te tu lînkê çana ki ez bûye lînka te birat kemê lînka te ez de birat kemê. Bize Salihê Bawir em şandiye wî jî ew kiriye. Entering the studio dinivîse tu wî dikî ser lînkê dixî te ser lînk kopya ya da Instagramer navê bro ser birayê xwî bro ser te yönlendirmişê Google Play dike wîna ser ew dixî ser lînkê dixî lînkê da tê. Ser apê şeko bin me seknandinê bêjim. Ser lînkê dixin lînk ew kitibê kopyala heye ora da jê dixê tê. Apê Heysay tercümeliye bidîşî de ez caka dinê bişînim. Zekî balcû xêra tê. Ez caka dinê ji derişînim. Eger belkî tişteka ew heye problemek tê de heye dibe ez dîsa linkê te re bişinim apo. Kamera min e bi nîşan dixe min î ser xatirê dilê rezî xweza ev navê Gelê gundicî nanoyî gilî gazin loma ez min nekin. Min şaxayî ticara di ser kaxeya kovara li tu qîzî bike xelkê nake merheba tê tu silavê Bibînayî kovara min nazikî nazenî Fenanî başa kekê ji kolî xêmû rabe Etegê sînê bisînekê Pelê xwe diweşîne ji berfê ji qiranê ji xwe navê Emadeya demê li hêwaya xwe Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê ve ez ê bona te mirî me Ex zalimê nizanê me La tu çawanî xwe. Tamam apê Eysay dat, apê Eysay dat, apê Eysay dat. Apo me te heldim jorê, heldim stûdyê. Te helda stûdyê. Sersera serçava ra tê dengbêjê hêja. Apo merhaba. Peki Erkan, selamun aleyküm. Aleyküm selam, serçava. Nav xêrê da bî kek Erkan. Çani apo durma te baş e. Birayê min. Welle ez başim hema tu sağ bî. Kaka mêvanê te kî hene, mêvanê te kî ne? Nêvanê me tinin, nêvanê min test deneme wê aşamê danem. İja me tabi hez kir berra wera ji derxin, bira godarwan jî werê. Ap Eysayê ku hat her kes dikare werê. Em min keke Emîn Tokmak te dî apê Eysayê hat wekî hûn ji tê. Apo daxwazî gotineka te bona me dengê Qereyaziyê ev ser bona Qereyaziyê vebiye cara serî cara serî bona Qereyaziyê bona dengbêjê hêjayê mîna te vebiye bona gelê me vebiye bona dîrok û çand û hunera Kurda vebiye kerem ke. Keke Erkan, Qereyazî rabiyê ra nebiyê şûna çand û hunera Kurda yê. Hat aliyê dengbêjê de, hat aliyê urf û adetê de, di her tiştî de. Ya te jî tu jî li ser vê çanda hana tu jiyan dikî, ked û emega te ra jî pir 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 spas dikim. Ji hurmet dikim. Ew dengbêjê ku tenê li ser dengê Qereyaziyê vehûd ew însanê ku li derva li ser ekranê me sêr dikin selam û hurmetê min ji giştika re heye. Ha dengbêj ha wekî din ha xwişk ha bira ji her kesî re. Belê em jî spas dikim bona te gelek gelek spas dikim dengbêjekî mîna te yê navdarê mezin ku hate ser vê dengê Qereyaziyê ew şerefeka mezin e bona me bona Qereyaziyê re. Tu hez dikî kilama bêjî yanê bona testa testê me dane lê roy were em ê bona we ew kê çêkin weşanê zindî çêkin eva testê me kerem ke. Millet te ra ew ka dinivîse peyama Ew weşanê zindî tu gava çê dikî weşanê zindî çêke Qereyazî ya te yî ya min jî qe firqa me tune kînga bibêjî em li benda te ne. Weşanê zindî jî çêke tu mehekî carkî çêdikî 15 roj carkî çêdikî. Heftê car çêdikim înşallah pirsingek nebe. Gecero. Cumartesi heftê carê. Heftê car çêkim. Her cumartesi saet 8 da em ê çêkin. Heft nîva da dest bikin. 8 da ger heft nîva da em ê godar bike ya da hefta da em wisa çêkin her cumartesi. Em peyama dikarin çe hewabûna te Ya yê min ez îro çe ez îro çe Kerem ki. Kerem ka bu te çe bu ta tu bêje. Min got îro çend îro çend roj ez wer nexweşim ez pir nexweşim nexweş. Derbasî be xwedê şîfayê Bele cejma çakî têkî. Apê Evkerîm ra. Kekê Erkan kanê qen qe dengbêjê hevalê te qe natin. Wele min lînka vê te wina ra Got em jêrê kî me gudar dike wina em kes gazî kesî nekiriye. Ege were kekê ew kê were kekê Necmettin Aslan were jêrê peyam te re nivîse Emîn Tokmak nivîsiye Hec Said merheba gotiye bi xêr hatî. Ew kê gotiye dengbêjê mezin merheba kekê Alî Baatarhan xelkê Bingolê ye. Kekê Melik Çetin Kaya gotiye Hec Said hoş geldin. Xwedê ji girseka razî be. Bira li me bipirsin yalnız bira nebêje dengbêjê mezin. Ew hedê me nine dengbêjê mezin dengbêjê mezin dengbêj hebûn ewana çûnê mana hedê me nine ez kêba miştiş miştê we ra jî nayê. Te Ebelê. Aa, na wele, wele na. Dengêjê mezin tabi şagirtê Dengêjê mezin ew bûn. Apê Mihemed Canşa ye, apê Mihemedê Beyro ye, apê Şakiro ye, apê Zaro ye, apê Huseyno ye, Evdalê Zeynikê ye, wisa apê Ferzê ye. Yani hene de hene. Wona ra dibêje apê Eyseid, apê Eyseid jî tabî bona me jî ewnê ku çûne pey wona jî em loma apê Eyseid ra dibêje dengbêjê mezin. Hürmet dikim bona we. Apo hela klamek bêje ser dengê Qereyazî kerem kê. Xwedê hezar Xwedê hezar amîn. Tu niha de canî aynî de ye. Erê canî ya kişti me godar dikin wekî tu ça derketî jorê canî. He weşana zindî dane. Lo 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 mîro ez bi heyran bejna bavê mîr begê min zirabe ji kulîlka dil beyara Ne miştera ne gonek bi xebera walayî beg bi gotina şêxê wara hûyî were ye ye hey were ye hey were ye hey were bîrê were ax were mîrê min were miştera ne go wele rob xayne ye dest xapîne Canê can. Lo lo mîro miştera ne go neke bi xebera walay bi gotina şêxê wara Me dî destê bavê mîrbegê min kelemçê xistin berê wî dan bacara Îstenbolê dûrî dera bi destê min nagêje. İstiklala bavê mîrbegê min rakirin li nava 24 diwala nav deyara hûyê were. Hey were, hey were, hey. Zikevere. Lo lo wî ra ez bi heyran bejna bavê mîrbegê mizira be ji kulîlka der birare zû bizaye. Me dî di kêleka bavê mîrbegê min da tê dengê borîna delî qasoye. Xwedê ji xêra malê Xwedê di Xwedê ra bira cavekî bida nav gota. Bavê mîrbegê te destê wî kelemçê xistin anîn di nava qîz û bûkê xwe tiya da derbas kirim nava roê ye ye hey were ye hey were ye hey were mîrê min were ax mîrê min were mîrê min were wele nesekine ye zûke were. Lolo mîro ez bi heyran min dîwanî mitewîrê mûşê waliyê Bedlîsê şandibûn du bavê mîrbegê mijma teylî ev kire. Cane can. Welam layê xelkê bûn xêrê bikin wayê nebîne. Me dî destê mîra ez ba bavê mîrbegê mijma kişand mîra xemake xem xêyale. Lola mîro xemaneke xem xêyale. Mij bavê xwe berê da bîstiye. Temamê qeyd û zincîrê Sultan Ebdulhemîd çuqwasene. Giştik ji bo xatirê Kurdê me çê ye kire ye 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 hey were ye hey were ye hey were mîrê more. Ez dimirim, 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 tirsim ez bimirim bavê mîr begê xwe nebîne vay vay. Cane can. Can can. Dengê Lo keke Erkan welle ez nexweş im ez qe nikarim. Bela bu dibe tu çawa bixwe tu pir çay dixwî ku tu çay dixwî açilmiş dibî. Qirka te nem dibe. Ew gava derê ew Şakirê Bedê rehma Xwedê lê be ew kîjan kilam bû li vira digot. Kilama axa axa û digot. Ez ê rehmê li Şakirê rehmetî bikim. Ez ê rehmê li Şakirê be rehmetî kim li Resoyê rehmetî kim ez ê wê kilamê ez ê ji wê kilamê bêjim min sêr kir Şakir digot. Belê kilam pir in ser YouTube'ê ez didimê. Dilber hayranî rahma Çiya xwe say dike dibên wek çiyane Halbuki ecayê biçûk rabûn çayê mezin de berda melûlbane felek belkî mala te mîrat bi çima tê li min war kir. Ece bilê xwavê duştê min pê val û girê min xwar kir di kavlê gundala parvî çaxî nêçîrvanê heran û dira teyra xwe tawiz bi tenê hebû. Ez nizanim di kavlê gunda da çima li pê val û girê min sumtiyê min xwar kir. Xwedê dizane zeyra di du çelek çarê xwe ra di kavlê gunda da. Mîna zêrekî ji zêrê Mehmûd Îmam bê xwe bê xwedane ilime ilim ilime ilime Ax ilime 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 Ax ilime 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 Ez birîndarim Xweda. Canê canım. Û Xweda reviyaz xezalim xezala welêtem. Werdegem werdega gola xêmûrê yê şîrbayê dîra deve fere di felek belkî mala te mîrat bi çima te yê li min wa kir. Zece bilê xwavê tuştê min pêval û girê min xwar kir parvî çaxî nêçîrvanê huran û dira dêrê xwe tawz bi tenê bû. Ez nizanim di du çeleng salê xwe ra di kavlê gunda da. Mîna zêrekê ji zêrê Mehmûdî mam bê qedir bê qîmet e imlime ilim ilime ilime Ax ilim ilime ilim. me li me li me ye li me ye ez birîndarim Xweday. Canê can. Wî Xweda rebiyo min son xwarê di kavlê gunda da naçimîra. Ez destê xwe nadim ber serê tu canik û tu camêra heta bi destê min negire min da nexîne qebra reş û tarî li ser singê min nebe teqîna tevran û bêram. Ez alkarim di du çerek salê xwe ra di car gundê Kurdan naynim dewsa şêra elime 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 Ah elime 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 Nezbidar Xuda vay. Ez pir nexweş im nexweş. Belê derbasî be nexweş. Eva zuba da millet neva nexweşiya heye. Got apê Evkerim jî emelet biye. Emelet nebiye jî nexweşxanê daye. Apê Kazo emelet biye. Ozan Kazo. Apê Kazo min jê re mesaj şand yalnız Xwedê şifa xêrê bide apê Kazo jî. Apê Evkerim jî jê re pir pir gêşmîş bi. Xwedê şifa xêrê bide ez qe bi Evkerim nehesiyabûm. Mela apê Kerim dona pêr me pê re xeber da nexweşxanê bû parve kiribû. Wele ez ê paşê bi wan re qise kim min qe nizanibû. Belê Xwedê şifayê bide wan inşallah. Godarvan ez jî ser serê min ser çavê min hatine. Bona alakariya we peyamê we em spas dikin. Apo Emînê keke Emîn Tokman dibêje te ra dibêje xortê esmer. Can can dibêje. Xwedê jê razî be yanid wele nikarim bêjim ez nexweş im dengê min qe dernakeve. Ya na hinek dengbêj hene. Na hinek dengbêj hene keke heran ya ê bibêje bê ya nikar kelama bêje. Wele tu dibêjî wekî ez te parve dikim ser grûba Dengê Qereyaziyê WhatsApp grûbê de em parve dikin tu dibêjî jî bêminet jî dibêjî dibe nexweşî jî dibe meriyek dibe. Nêvanê Dengê Qereyazî TV cara serî Mihemedê Beyro ye. Wisa jî bizanibin. Mihemedê Beyro Mayisê de em ê dest pê kin. Em vî dilxwazî apê Heysayê di gelek hurmet dikim têm destê wî me nekin aş derkete jorê. Birayê min. Dengbêjê me dîsa heben. Kekê min hêja gotiye çi? Gotiye bu değerli sesleri bize dinlettiğiniz için emeğinize, yüreğinize sağlık. Bunlar çok emekli. Sevgiler. Em jî spas dikin kekê İsmail Yalçınkaya. Gelek gelek spas dikin. Em jî bona alakariya we bona gel dikin. Em serfiraz dibin bona we. Ta apo vira binê te tu dibinî tu me dibinî apo? Erê ez te dibînim. A tu ew ka te jî dimse Hacî Saîd dengbêj dimse wekî ser Facebookê çi navê te qeyd kirî eynî vira jî dertê dengê Qereyazî. Peyamê binî me dexiste jorê em ê paşê jî binî bira here. Tu peyamê peyama jî dibinî? Mesele ter nebî. Wele ko dibînim ez dî kal bû me çavê me re nabînim peyamakî. La la te kar mera çîrokekî bêje Heysayî. Digotiye mera çîrokekî bêje wa pe Heysayî. Keke Keke Emîn dibêje ez birazî apê Elîcan im. Elîcan rehmetî beraziya. Emîn selamê min ji birê min re hey selamê min. Aleykum selam. Ke çîrokek dibê bi me re bêje nikare bêje. Hayra çîrok pir dirêj in dirêj. Hela Emîn dibê çi Emîn? Emin keke Emin re ez linkê dişînim nikare bikevê herhalde wî da problemeka mezin heye kayda. Di gundê wan da internet nakişînin. Gundê wana internet nakişînin. Em dîsa şand. Belki min a teze dîsa şand. Keke Salih babu. Dengbêjê xaliyazê kes tu nidû yekî bînî. Na kes tune ser jêrê barke ez wisa bawer dikim bona Xaylas TV nayêne çi ye? TV ew girsekê me ne alê me em te ferqa dengbêja qe yekî naxme jî şayê dengbêja jî apê Na na ferqiya Xalyaz TV'yê û Xalyaz TV jî ya me yê Mûş TV jî ya me yê Qereyazî TV jî ya me yê Tekman TV jî ya me yê Evan tiştana eyb in yanê. Hûn elê bernama elê bernama hûn gava ha bikin em dengbêj olerek derê we be nakin nayên ser we de. Wisa ne em jî qe ez du sala yayinê dikim ferqa qet tu dengbêjek naxmê Bîngolê tê weşana me de he Bîtîsê he Agrî he Diyarbekirê dengbêj Serkan he Amedê he Batmanê he dengbêj Nezîr he Kek Erhan du men ser yayinê bûm Kek Erhan ra Erhan Kaya dengbêj Erhan Kaya Mihemed Agirî heye Mihemed Agirî gruba me de ye em parve dikin tênê eywerê bira jî wekî dengbêjê çi navdar hene em her alî da tînin navê deng dengê dengbêja ser navê gelê xwe dixin ûna ewkê xwe cem dengbêjê hêja kilamê dengbêjê nemir dengê hûnê nemir em ser we dixin wî jî wisa bizanbin em qe dengbêja navê qereyazî ye va dengê qereyazî TV lê em gelê xwe dengbêjê hêja gelê xwe gişka jî şopînin qet tu ayrımcıga kesî jî naxinê yê terkî ser navî dengbêj be bira Em cara serî vî jî bêjim kurdwarê baş kî be em cara serî wana derdixin jî lê em qe dengbêja jî ferq naxinê kî werê jî em hildidin jî. Navê me Kurd e, dengbêjê Kurdan e. Bona Kurda dibêjin, bona kesî nabêjin zaten. Dengbêjî jî bona Kurda dibêjin. Helbesta ji em ê derxin. Helbestvanê mezin hene. Mesela yekê mîna kekê Metin Kurt heye. Metin Kurt Qereya zêda ye. Ew jî helbestê baş dinivîse. Qereyazî ha Qereyazî ew kayî. Yekî mîna Îslam Arslan heye, birazê dengbêj Siraj Arslan heye. Ew jî cotkar pirtûkayî derketiye. Qereyazî da tê firotanê vî jî wisa bizanbin. Tabî lêkolînerê me hêjar heye. Ew jî apê Zulfikê Qado ye. Em ê wî jî bîne ser. Ew jî bername bernamê de hebe. Ew jî pirtûka dengbêja hêdî hêdî ey derxe. Qapaxa xwe çê kiriye bi xêr be bona wî jî bona gelê me jî. Yanê çi kêmasiyê me hene em dikarin we bêjin. Em ê ew kê jî bînin Salihê Babo jî bînin nivîskarê me ew jî xelkê Bûlanixe ye. Apo kerem ke. Evê tu qala wan dikî selamê mij giştika re hene. Belê hürmet dikim desteram. E ge erkan tedrok wer de ez anî me welle nikarim qe kilama bêjim e çerk. Tişkî naka po zaten em test deneme û me test deneme xwe ji başar kir. Apê Xenî nayê apê Xenî. Apê Xenî nayê xanê wekî min telefonê kesî nekir apo min negot kesî ra werê. Sadece yekî ra got ew jî herhalde kar bû got ez wetê malê ku hatim malê ez bikemê. Ew jî hat zaten jêrê me ra ku ketê ez hildidim. Hela kelam ki apê resto bavê jê bira bibêje. Be belê ez vekim vekim apo. Dengbêj reso. Belavkî deng tê te? Evet. Xwedê rehma xalekê. Amin. Bala xwe bile heca rûyê ma cîgê herkes bihare berê xwe di welat dunya bişê min ji me diyamalê min xwar ke Gola gelmî li welatê Serhedê bi du mejya û li Swêrekê bi çar cê ra û du mejya ke. Felek mala te bi şevi dara tu mala xwe derbar wexta gula serhedê delal ya dilê feyad lagê bilikî hûn sêr bikin li nexşê maciriyê Heça rûyê macirê girtiye bi destê gula serhedê torina mala Emer Cahila mala Berîhdar Remoyê Sêrekê Remo Katolîka bi şakerê bi Farsî kûtê Qezeşkirê Pekû ketim gulî ra bi dika ez genim li xwe make. Ez êra gulem li dünyayê bidîna mînanî guleke rezî. Kek Elî ez teka şorik bûm Kek Elî. Elî baha takim. Messengera xwe bikevin. Torna mala Emer Kehila mala Derehdar Remoyê Sêreke Remo Katolîka bi şekerê bi Farsî Kûzê Qezeşkiriye Ez bi bextê we ketime îro gulê bi li xwe markê bi dikar genimê rizî. Lê lê gulê dil bi xeme bi hediya birîndar e dil bi kulê lê lê gulê. Ha kekê Necmedîn min te re şand. Min lînk şand teze hat. Lînkê basmişkê werê kekê Necmedîn. Necmedîn Aslan. Min te re şand. Kekê Necmedîn Aslan. Kekê Elî Herka re şand. Elî Baha Tarhan, Necmedîn Aslan. Apo, ape Mahmud Naskiye, Mahmud İnce. Evet. Dibê ez verme jorê. Hevalê min herhalde ez ez cer bikim Mahmud çi? Mahmud İnce. Kekê Necmedîn dikarî werê. Lînkê xeberî jorê. Elî Baha Tarhan. Bixar bi xêr hatine em peyamê we gişkat dibînin. Linkê xe linkê xe tê werê. Hundir rê xe rê werê. Ape Aysa tu ça ketê linkê? Ape Aysa. Ne nizanim zara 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 ez kirime hiç zanim. Kek Necmedin bê nika wermê. Kek Necmedin lêxê bike dibê kopyala falan ya ew keda dibêje. Evet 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 basmış ketê. Tiştekî pir ew hine Necmettin Aslan. Kek Elî min te re şand. Elî Baha Tarhan min te re şand. Kekê Mahmud re bişinim. Mahmud İnce. Kek Necmettin sa te re bişinim. Necmettin Aslan min şand. Ha, en son kiyan hat duyay bize ya daviye en sonu gizli konuşma ya te çe te kısa gizli konuşma ya te ji keke Ali Bara gizli konuşma ve ev jat Ali Bara Taran Mahmut İnce. Siz Mahmut İnce misin? Men te jî dî Apê Mahmut. Apê Mahmut bi te re can. Yekê erkan em qêmîşê apê Reso nakin qafan ki Xwedê hezar ruh mîlê kir qafan kir ya bir apê Reso newestî jî ez yekî bêjim. Belê Xwedê rehma xwe ke kerem ke. Amîn amîn. Ez peyama ji bera tu bêje peyam peyama ji bera. Nez xanzome nez xanzome Ez xanzome nez xanzome ez berale çar çilome gergava du qala mêranya medikî Ez ê bir xeber kozo Elola berhe berkozo zor silome ye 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 gidiyor. Xazo xazo lo ji noşînê hetanî noşîncixê Me dî şerekî çêbûye li ser xazoyê çîlawqê çiyayê Mûşa şewitiye li tirba mamoşer xwe berdabû desta seramlixê bi salixan gotina dervekê xazoyê çîlawqê dane. Me dî dila beke xwîna gejar da di niqutî La la le seryastıgı Can Apo hocam. Lola خانdola khana hatani khana Bedi şereki çeviyele ser xandoy siloki çay muşa şevdiyele terba vamo Şerxu berdamı nava vande kana Davud vane deve teminga xandoy siloki erde bu milda simana bu khale İran Xudayê li rûke لا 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 أولي روح زمانا يا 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 قدي Can Apo hocam. Biza kelam ki apê reso ve ki bira bibêjin. Bêje te bimerê belê. İca hevala Xwedê bêjim. Apê reso. Ya gizli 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 konuşmaya dönüyor ama. Ya gişka rabitiye keki. Keki Necmedin. Keki Necmedin se cara tavajin çana tabi. Pır basit değil. Xemîra qise dike mijûl dibe ya ceza xena şêrarî ya ciya hewayan heqîqe ya di kavilê gunda le teyra çendi çenda jina neserê min marûmê li dinyayê gune be bera rebê aleme leyla şere tu can û ka wan la tu camê da yeman yema wan yema gidî yema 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 yema. Bêheqiyet bi heyra layla di çendane ye la çeme sare ye ye hewayar. Bala xwe veke koze car di çavir gune xweda xefe dilana Cajveş bêdar halê min e xê min e ya dila zare zare yeman yeman yema wan yema gidî yema yema yema. Çavê gozel halê min heqê min e ya dila zare zare ya ya hewayar. Heqîqet û qurba heta melehe Allahê mazebe ber bi zewacî wekî jîro şîna sedsal emrê min û te be. Gelî çevê royşe min dîsa di dû zewaca heqê min e ya gelo gele xwar he yeman yeman yema wan yema gidî yema yema yema. Kerem Kapo. Bize bela pê resto bibêje bise. Kilama xwe xelas kir. Xelas kir. Tekîva we ez bêjim wê sêd bêjim. Me link şandiye giştara. Herçî link kekê Emîn Tokmak dibê nakevê. Linkê we de sorne. Dibêje çi erkan bir saatten beri uğraşıyorum giremiyorum dike. Na dikeve bak evlat mesaj te dixune. Kızmıyor. Girmiyor. Ew ka te da sorun e. Tu na tu nakevê. Bikevê linkê ap Eysay çat kopyala heya kopyalê xeya da ew kêxe werê. Zaten serekê basit dikevê. Erkan kamera link şand. Erkan te kamera link şand. Te re link şandiye. Abi min te re link şandiye tu link kimi zekin. Min link şandiye te re. Apê Mehmud ince. Apê Eysay. Ege Erkan tu ya apê Reso bira hezar rahmlê be apê Reso. Ya min niza nakşînî ya wî nakşînî. Apo dengê te tê. Bigrê me apê evkê. Keke Elî dîsa şand, Keke Elî, Keke Necmedîn her jî şand bû. Emîn Mahmut İnce Se Keke Mahmut Coşnî. Kesin û ketina dilê min gulî gulê li dinya şifa şîrînî şaynê min daxayla. Yekê Erkan ya kapan kije ez yekî bibêjim. Ha bigrê min. Ma apo me gert min wina ra link şand. Peki wana natin. Wele nezan wana çitor nake ez xar şok dibînim. Ayna dengbêj wekî dinê ji henekê xwe bimit. Wekî dinê ji henekê xwe bimit ke teye çer zû hatin. Ev wisa ne nizam çima nakevne çapê Mahmud me her tikara şandiye. Baba pe hecdayt grup şeysinde de je, burada je, herka de je düzera me süper e qetişek yani kêmas nebe saat heta du dê şevê min tecrübeli meriva re ez dixebitim. Yek kekê Mustafa Gül e. Mustafa Gül me tev bername ana ka ew ka wî hebe ew jî ew jî bata ana ka hajî min tine me kiriye jî. Kekê Mustafa Gül jî ez selamê min selamê min ji birayê min re heye Mustafa Gül re. Elif selam yekî lay apê zaro e wekî her jî tecrübeli ne her kara jî danişim jî tişta me kêmasî hebe jî em gidermiş dikin. Mustafa Gül jî bernamê re qatişê me dibe daîma jî tê jî alakariya min jî dike şay jî dibe wekî ew jî em ê têkne nav bernamê jî gel jî dikare were yekî jî sire kekê Cavît e bak ez baş nînim kekê Cavît ra kekê Cavît Elif selam kekê Cavît baka ew kayê we hat xanê şagird apê Mihemed Beyro e ew jî apo tê kamê bêjî ez Cavît ra bêjim Cavît çûye cem te kekê Cavît li cem min ku gotiye çi apê Mehmûd li cem li cem me link naxoye. Link dixwe dixwe dixuye weda sorun heye û nakevnê. Ew kê xawe gîzlî kiriye ne. Bax ez bira dibînim ya kekê min ê ew ki Elî Tarhan gîzliye messengera wî gîzliye ya ew kê messengera wî gîzliye ya kekê Necmedîn. Kekê Necmedîn du messengerê te hene. Du du hene. Ev ra gişkî dibînim. Ya kekê Cavit ba kek Cavit e gazimê ege tu amede xalo werê karî nikar kam bêjimê jî bê merheba here buna bi xêrbûnê ba we goyê me biribû birayê delal welehî çênabe dibe wele du lînkê te hene du ewkê te hene messengerê te hene kekê Necmettin Aslan ya gîzî nekeve ya dinê keve du ha messengerê te hene ya kek Elî jî yek gîzî yani qapalî ne herhalde çine Ja ez ba xalê xay Cavit ra bêjim. Şagirtê Mihemedê Beyr ra bêjim em xalim ev çand. Cavit ba Cavit ra bêjim. Kek Cavit karî sadece werî eger tu beykanê bazarê bî falan dixebitî ya cumartesiye. Tu karî sadece bê merheba ap Eysayî ra bê merheba me ra bê merheba karî herî. Miştera ji şan. Şan xalê Cavit. Mahmut Dince min xalim muha bi ser tersa bavî tu nakevî problem we daye. Mahmut İnce. Ba xalê Mahmut am se deravêt. Ba Salihê Bawo mesela heye. Salihê Bawo ra ji karim başnim. Ew jî TV profesyonel wina ji kullanmış kin Salihê Bawo. Ew jî ew ke nivîskar e. Ew jî fazla nizane işte yardımcı. Apo tu me dibînî? Ez. E belê min şad xalê Mahmud. Belê min kopya kirine jî. Me deqe ez dikarim werê bêje merheba here dikarî wira wira dikarî peyam bim dikarî bêjî werê merheba jî herî bazan sekin. Yani test deneme amacı ya loma xalê Cavit. Apo kerem ke tê tê bêjî ja klamê. Ana bona ku dertê dernayê jorê yê din dibe em dernayê. Xalê Cavit loma. Belki hani sorun ya me da vediyor. Cane can apo. Ala bazane lae pire Medi sebeb rabiye seve sarbiyeli tozaniye seveke rodeli deşte. Medî bazanê lawê pîrevê xwe dabû serekê bala xwe dayê di deştê de tê dengê defê û dawetê. Xwe berdabû nava deştê bala xwe dayê serikî ketiye serê govendiyê. Gava pêgirê dihecine 33 fetil dikeve bejê. Dego gelo vayan qiza keye guaw qizayî bê keye filê desta sürîcêye bavê wî son xwarî kesî ra nake mal xwe û bermalya bermalê ye. Ew ê dike bi qurbana axê û xweriyê ogil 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 bidî caya ca ca lê Payîzê me dî hecî têrê ji mala Xwedê ye bin bozanê layê pîrê xwe dabû ser rêka hecê ye. Hecî şandibûn derê îbê keyê filê deşta Sûrîcê rica Eyşê. Bozanê layê pîrê ye çûbû îro şandibû derê îbê keyê rica Eyşê ye. Îbê keyê dîsa nedabû bozanê layê pîrê soza Eyşê. Medî ketibû nava êlê ye rûspê êlê tov girşan destê derê îbê keyê filê deşta Sûrîcê ye. Dîsa nedabû bozanê layê pîrê soza Eyşê. Can apo can bêje Medî bêje. bozanê layê pîrê sarbiye li torcanê aco derê îbê keyê goy bê were Go were jêla me besîne pênc heft zeriya bide me soza Eyşê ye. Îro wî bê keyê gir jêla bozanê lawê pîrê sê pênc heft zerî gir jêlê ye. Dabû bozanê lawê pîrê soza Eyşê ye. Keke erka hevroj û hevşeva bû dingîna defê û dawetê ye şeva bû kere pişta perdê ye. Xwedê axa bû ke anî kiriye bi qurbana xwedê ye ogil ogil binî caya ya ya ne way way. Keke Necmedîn tu bi xêr hatî. Ay xêra xufte te be Hacı selamet çadi Hacı. Hayra wala ez qet selamet ninim me nexweşim. Geçmiş be xwedê şifayê bide. Erkan tu çadi birayê delal. Ez hürmet dikim deste ram sizem ser serê min ser çav miratê. Wekî Birayê birayê min. kêfxweş bûm bona hatina te. Maxayê min te be birayê. Şagirtê apê Mihemedê Canşa. Mekî merî dikevê Messengera te adinê qapalî bûye. Îja testê da. Zaf pek bêjer nekin bi gazî birazî tekir ew Belê we da ew ke dibe nabe. Kevê vira da torna apê Reso jî êvar baş gotiye silav rêz ji hemûya re gotiye. Apê Heysay özellikle bona te re jî dibêje. Kekê Metîne Dilbirîn Dilocan navê xwe nivîsiye. Navê jî Metîne me dayê her aliyê de tê xaneyê. Em çend peyama bixwînim îja kekê Necmedîn jî bira. Selam û hurmetê me jî jê re heye ji ayla Reso giştika re. Belê spas dikin. Xwedê re me xapê Reso û na gişka bike. Dengbêja gişka apê Mihemedê Canşa apê İbrahim Osê apê Şakiro apê Zaro na apê ew keke apê Hüseyno ke apê Zaro apê Mihemedê Beyroş ke bira çünkü rehme saxaş tere Kevrê giran gotiye çi silav rêz hürmet ji we re. Pir peyam hene ez gişkî nikar bixwînim. Belê apo kerem ke kekê min ê hêja tu cara serî hatî ser dengê Divê na çima rih bira Bi xêr be. Kerem ke gotin daxwazîka te bona gelê me bona dengbêja heye kekê Necmedîn. Kekê herçê ku li me gudarî dike selam û hurmetê xwe ji temama re dişînim. Bajarê Zende Sefira Badbanê Fenanî Hêsir Dîlore Benê Bebirin Danê Lele Gulê Mal Xerabê Ji bîra bibe min têrmaja xas daye ji malê hilanê Ez rabim çime cemê Rebêlê Sefira Badbanê Me qeyd û kelemcên destê va dilama Ferranin cabê hezbê wacibê camil bezê beranê Ma min cemê Rebêlê me de kuşt xûnê li ser da Zindek ve dist li ser devan cendek devanê Ew bê bavê bira demê li gerê xwe ma dihat pêşa min. Ez min re diva bi xwe bê bişa tu berxê mala dî bo qesa bêranî gulê oy oy axa na ha ha. Be kerem ke ke Erfan. Can can dengê dilê te sabe wekî mala te ava qete ya. Xweş dibêje. Herî şad be bûna me. Apa Îsayê de înterneta wî qedexe bû, înterneta ya tê. Apa Îsayê dî û nexweşê jî. Apo ez wisa bawer dikim cara serî îro tu dertê ser TVya dengê qereya ziyê TVa da. San ne? Xincê TRT Kurdî tu îro vira derketî. Ê rast e dibêjî e. Belê cara serî em şa bûn bona wî jî cara serî tu vira derketî. Pir dengê te jî xweş e wekî navê te jî xweş e kilamê te jî xweş e. Bira canê te hesabet tu ji rindî tu jî baş rehma Xwedê li miriyê te be. Belê tabî ewa ya em mezin e wekî em bona te tu kilamê şahî dengbêja dibêjî apê Mihemedê Canşar re te kilam gotiye te dawetî kilam gotiye û wekî em em şabûna mezin jî ew e me Xwedê hezar carî rehma xwe apê Mihemedê Canşa bike. Amin amin erê. Roja pêşê me em ê bona te çêkin jî bernameyê bona te jî ez wisa dixwazim kî vira sê tewra derxim yek şagirtê apê Mihemedê Canşa, şagirtê apê Mihemedê Beyro, şagirtê apê Reso, şagirtê apê Şakiro bawer dikim ez wisa derxim ya da şagirtê apê Reso, şagirtê apê Huseyno, şagirtê apê Zaro wisa em ê derxin heta destê min tê Tu ayrımcıka kesî nakim, nakim jî her hebim rayê dera. Belê spas dikin. Em arê da ew xweş bixwînin tu jî ew bibe. Kevirê giran gotiye, kevirê giran. Kevirê giran de silav rêz ew sa viraj bikim bira viraj werê xanê. Silav rêz hizmet ji we re gotiye. Em jî spas dikin bona wî. Kekê min ê ca. Kevirê giran gotiye pismamê min Saîd kilama İsmailê Rıza bêje. Çû Heysay nekişane koyî. Yapabilir Çetinkaya gotiye. Melik Çetinkaya Mehmet Çetinkaya jî dengbêje ew jî xweş dibêje. Kevrê gotan hê hê can gotiye. Sax bî Necmedîn kilama Gula Bişarê dibê bêje. Emîn Tokman dibêje. Jiyana xwe İzmirê çêdike. Ew jî ew jî beraziye. Dibê ez birazî Elî Can im. Apê Elî Can Xwedê re mihalekî. Em bona wî jî spas dikin. Apê min bi xêr hatiye, gotiye kevirê giran te re gotiye. Kevirê giran xelkê Tekmanê ye. Navê xwe wisa daniye ser Facebookê. Her hebî birayê delal kevirê giran gotiye. Emin Tokman ku wî re gotiye me re negotine. Guhdarvanê me hindik in herhalde. Cara serî pir bûn. Êdî êdî kevin çi ye? Kerem ke. Dengbêj Burhan jî bira heye. Dengêj Dengbêj Burhan me re gotiye silav rêz ji we re. Silav rêz bona te jî Metin Melik Çetinkaya jî gotiye em spas dikim orayê. Dengbêj Mihetin onu da bağla Erhan abi. Dengbêj Mihetin ser weşanê tune kî werê ser weşanê wisa tê xanê. Ku eger nexanê jî em nikarin bikin. Kerem ke abo. Daxwazî gotineka te ye bona gelê me, bona me. Wallahi selam bi hurmeta û temamê ji gela re dişinim ji vira û er Bursayê me tu dizanî. Ebelê Bursa heta hetanê Qereya zî selam hurmetê xwe ji temamê re dişinim. Belê. Kêmasî gotê me re hebe bira qisûrê nediherin me biborînin. Sane em hesek reception. Tu kilama xwe dikarî bêjî? Abi Eysay vekiliye. Devî kor ve dayê acara mala bavê me gelan di pêda li dinyayê li barê dikanê û sivê seydo de we dengê kulfeta lawî nayê ku na nayê. Eman ey lalê dayê ey lalê dayê Taksî mayê de gire gazî gawî de lê lê rihê mayê dayê da dayê Merdera nego ji berê û berê ra tevjî bele deng bêje mala Emer begê salê mîra li mala bavê min nayê Ez ji serê Elika vir da serê roja sêşemiyê û serê mala bavê min xalî nebû ji belayê ku belayê. Eman ey lalê dayê ey lalê dayê Tersî mayê de gire gazî gawî de lê lê rihê mayê dayê da dayê Li bira vê sibê bavê min e çaparêzê werana Londirê bajarê Peldo bayê Li min ê vê sibê talig û şiligê bavê xwe hildabû li kabî navê Hegayê Bercê xwe berdabû çemê Dêrê Zorê Kûraniya min şêriyê min rebinê bajarê Ebsiyê Çayê. Bi saliga dibe şerekê çêkirine li talarê li talarê emirê mihece kula dilê min ra li vanê zîka. Kulê bê bi kulbî bikevî golê axayê xiya esker ragil bû ji bajarê Swêregê. Kul bikeve gonê Hekaryan û pengê naran û pêgeruka. Dihat bi hicûman dîsxolê dî ji erdê nagirê day re binê hildikişiya bêla bi çavê bûka. 25 me ji mala bavê min kuştine ji mezina hetanî biçûka. Serê bavê Texsîmê jê kirin digeran di bêla temamê li bajaran û sûka. Bi şefeqa sibê ra cav didane deşta Mûşê mala Ûsivê Seydo. Ê di pişt perdê ve reş girêda miribirê bê dozê bûka. Kerem keke ker. Mala tava. Keke ev kej gotiye em spas dikim bona wî. Keke Emin Tokmaz gotiye pêra ji digrî. Pêra digrî. Ev kilama kê bû te got? Kilama kê bû te got? Kilama apê Mihemed û ya ma Sivê Seydo ye. Mihemedê Canşa. Ev kilama apê Mihemed e. Eva ev kam banda wê li cem min heye. Min wê sayê dîlem na teyba min tune evan kelamî gelek kelamî hê derneketine. Ev du sê bandî li cem min hene. Xwedê hez ke ez wana ku zeman bibînim ez ê teybekî bînim wan kelama ji te re bavêjim. Wan kelamana ez teqîb dikim hê kesekî di ekrana de negotine wan kelamana. Dibe Xwedê rehma xalekê. Amin. Sare belê Xwedê hezar carî rehma xwe apê Mehmet ke. Apê ew kes çû gizî konuşmayê. Keke Alî Tarhan jî heçê min daxwaza ew tenê belî ye. Apê Mehmet de berî we nikarim bêjim bavêjimê ew jî belê. Tabi Emra jî ew ke bine wey can can keke Necmedîn koltuk xweş. Gotiye saet xweş yanî. Kekê Alî Baha Tarhan gotiye dengbêje tu nas kî xelkê me yê Bîngolî ye. Belê. Belê peyamê ona jî dinê alî da. Peyamê ona sê aliya tê xanî de. Sax bî kekê Necmedîn gotiye Emîn Tokmak tu jî dibînî mesela bira. Erê ez sergoziyê xwe tamiş min ez dixwinim. Ha wan jî dibînin. Wisa em te saşemê de loma dipirsin, wisa bi weşana zindî a napirsin. Belê xweş dibe. Ta binê de kek te navê te jê bernama dengbêj Ozan Nûsiye. Bernama dengbêj ez tê komisin dengê Qereyazî TV. Amplema Qereyazî TV jê yani dengbêjê we jê hûn amplema Qereyazî ya Facebookê ew jî derxiza. Em wî dikarim bînim. Yani me ra tu ew tine heta destê me tê em tiştê baş dikin. Ez du sal e yayînê çêdikim ser her alî da çêdikim. Em bona dengbêjê dengbêja çêdikin. Wekî tu jî me rayî du sal e. Em welal da spas dikim bona te em pir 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 kêfxweş dibim bona nasîna te. Xwedê emrê salah bide te inşallah. Amin em cinarê hev dine. Belê wî alî de em pir pir te spas dikim ez rêz rêzdariya mezin te re dişînim. Tu her alî da mervekî gerçek te jî be efendî. Belê spas dikim. Kurapê te hatiye jêrê. Dernek başkanî wê herhalde wisa heta şehîrê ew jî kekê min ê Engîn Aslan e Necmettin abî saxbî. Engîn e selam selam hurmet selam hurmet. Kekê Engîn jî hatiye em spas dikim bona wî jî. Tabî kekê min ê Aydin jî hatiye. Selam aleykum êvar baş silav rêz ji bona hemû yara. Kekê Bîr Erkan bernama te bi xêr be. Em jî spas dikim, hurmet dikim. Ev ji xelkê me yê Tekmanê ye kek Aydin. Hevalekî delal e. Em wî re jî gelek gelek spas dikin. Tabi te jiyana xwe Bursayê pirtir te ev kê kiriye, Canbega kiriye, Qereyazê Canbegê Swêda kiriye. Em jî silav rêzê xwe, hurmetê xwe bona Canbegê Swêda dişînin Qereyazê re. Dereka mezin derxistine bona me. Aleyküm selam rehma Xwedê miriyê te be. Mala Siroyê Mihemedê re hemû ez hurmet dikim bona wana, eqrabê me ne, hezkirinê me ne. Destê mezinê wana özellikle apê Mehmûd tê me destê destê ramisim mezinê wana ka ew heye. Tabi em gişka nas dikin zarapê reis abê wana ez gişka jî nas dikim. Xwedê silametiya wana bide. Kilamekê bêje bavêje ser kilama xwe bavêje ser Canbega. Ser Qereyazê Canbega. Kerem ke. Amel لا جرام سمية بسوام بسوام قلم قلا بن بروم سد القاسن جاري طالو واجب جار اقرا وسبالو Can can. Amel Amel Elola جرم بدكم دب خنجي فرنجي لسجم بايشي دز سنجاري طالو دلاي دل مدري قيدان زنجرا بجيو Vergi xwe venage erina devem te sermedi Sincanı talora sırgın bege habera emir heve ila va emecna mugrer de se ezeri emo Yaman yaman betene yaman Ma Amel Amel Elola جرم سم مول چم برچم پا فران بله جو گه وارا خدا دا کسه سلمن علم لم Ez bekemerim fitna sincari dalo delal edire xuzeriye bekele gobire de kedem ne koy gel gemiye ne geç de kasa geber boğazım erim cemi. Beamel Akamel Elola جرم زبدكم دب خنجي برجي لسرچم پای چه در بازم درم تیتنا سنجاری طالا دلاری دل گذری قاسه بکبار معقول بلد برنم جمع Can can. وزيرو. Qasege bimabûne bi kobarê bile divêrûne li cemê Evdalê kurê Evdêlo Ezîza te bidem tu serbestî ji sincarê talora sirgûn bike walikê me Rûse yek Remse yek Eceme bi ezeriyê ma. Yeman yeman tene me yeman na Canê can mala tava mala tava dengê dilê te sax be em spas dikin. Sax bira. Kekî Yücel bi xêr hatî. Tabi em ra peyama ji bidinê. Wel tu xweş dibêjî meqamê xwe terzê xwe ve xweş dibêjî. Kekî Engîn gotiye Silav İstanbul'dan sevgiler saygılar gotiye. Aleyna aleyküm selam. Kurapê te. Aleyküm selam. Ali Baratan mamoste tu bi xêr hatî ew jî kekê Elî re gotiye kekê Aydin gotiye Can Beyga Beyganlı Tekmanlı Tek Tekmancî hene Can Beyga Tekmancî hene Can Beyga dibê Tekmanlı jî Tekman Tekmanlı Can Beyga hene ya da dibê Can Beyga Tekmanlı jî hene yani çune guş kirine Te seyda negotibî min Qereyazî Canbegay em ji Qereyazî navê gundê min Canbegî Swêda ye. Cam Swêda Canbegî xerabe jî heye ew jî balê Balê Elaş kirê Canbegî xerabe balê Elaş kirê e. Navçeya Elaş kirê ew jî belê Elaş kirê. Eva kî bû? Belê spas dikim. Kek Aydin em gelek spas dikin bona ewka te jî alakariya te jî. Ahmet Yıldırım xêra tê Kekê Yücel Kiliş hatiye. Kekê Yücel Kiliş xelkê me Erzurumê wî spas dikim bona yê. Kekê min ba a bise yek nêvanek me saat wele we başar kir. Xêra tê. Ser serim ser çavra tê. Selam aleyküm. Êvara we bi xêr, bi pîroz û rind, bi geş derbas bibe. Erkan birê delva mamosteyê delal. Wele ava saet kem lê dikin me piranî axirê me goya wele kerem ya biecibînin yano ba işaha nabe. Belê weda qedeqet be min da tişek tine. Na di me de di te de tişt tune. Na zaten te link şandî û me carkî girê neda û me nizanîbû. Na hûn nikare bikevê. Min jî xwest dengê Qereyazê heyî ku ez di nav dengê Qereyazê de hûn birê delal. Navê min Mehmûd e, ez söylemeza jêr im û li bajarê Îzmîrê de jiyana xwe didim. Min xwest ke ez tevayê dengê we bibim birê delal. Ez bi xwe jî hebe ez Cinarê min ê ez bi xwe belê ez bi xwe nivîskar im pirtûka min min deranî bi kurmancî bi kurdî pirtûk deranî du sê heb pirtûkê min jî destê min dane ez hîna dewam dikim wele min xwest ez bikim nava dengê Qereyazî. Belê spas dikim herçî ku dixwaze ez karim hildim jûrê wekî em jî kêfxweş bûn te pirtûk avtiye û rija tu ser YouTubeê ser cem Salihê Babo bû wisa ez dikim bawer dikim parve kiribû em jî guhdar dikin kekê nivîskar Salih Yilmaz e. Belê. Belê ew jî bawer dikim te Pirtûk ser apê ew kê ji nivîsî bû ser apê Reso. Bi xêr xweşî em em dest pê dikin amaca me ew re kekê Sibirê Salih got bi xêr xweşî em dest pê dikin ji jiyana wî ya hema zarokî de dest pê dikin em ê Xwedê miyaser bike wer sila ewan mamosteyê mezin delal ez dixwazim pirtûka gişka ji herim cem aîlê Bielimin ji zaroktiya wî de ji bavê de binivîsim heya dawiyê. Avan mamosteyê me ya qasa delal, rind ez dixwazim jiyana pak bi devê ewil binivîsim yani. Belê spas dikin inşallah. Anaka pirtûka te ser çi te nivîsiye? Ser çi ye? Hey eka xaçê ke reklama xwe bike loma tîne. Mehmûd tabi êvar baş bi xêr hatî. Pirtûka min ev e birê delal. Çi dinivîse? Me em rind Dengê bêdeng dengê bêdengê yê gi helbest in. Ayşe ez ê ji we re pêda pêda yekra bixwînim heya ku derê çû xêr û xweşî helbest pir in. Belê, êvar baş kek Mehmûd, tu ji xêr hatî Mehmûd Çimendax. Keke Ercan gotiye Ercan Sahar amcamın oğlu Manisa'dan katıldı. Hoş geldin. Kek Engin, aleyküm selam. Wekî Aleyküm selam. Selam, selam xwe Ercan tê me çavî. Belê, ew cinarê min e, em ev de nas dikin. Nayê te Ercan gere tu nas bikî. Belê, em wina nas dikim. Ser serê min ser çav min ratiye. Em jî kêfxweş bûn bona alakariya we jî. Ez wê hemûya selam dikim. Memûn Çimendax birayê Osman Çimendax e Qereyaziyê de. Ew jî jiyana xwe Denizliyê çê dike. Ser serê min ser çem hate. Veteriner Osman Çimendax e. Mala te ava Hecî Mehmûd gotiye, Kevrê Giran gotiye. Kevrê Giran wek tu navê xwe binivîsî daha xweş e. Tu xelkê Tekmanê ye wisa war dikim. Lê em ram nizanin tu tam xelkê tu xelkê Tekmanê dibêjî em em nizanin tu navê te çi ye. Kerem ke. Ap Mehmûd Kerem ke. Belê ez were hespe helbeskî bêjim min va teze ser pirtûka duda da dinivîsim bi xêr û xweşî. Gula dilayî ê tê de heyî çol û çiyayî Rih û canê min ji te re fedayî Sir û seqemê lê xistiyê Dîsa hustê xwe xwar nekirî li ber kesayî Gula min bi dar û zinêr e Nav da dixwîne şalûl û bilbil kewê nêr e Şewq û şemala wî dayî gunda û bajêr e. Ê gula min gulekî har e. Ne liyaqî devê ecemê papaxgenî û gurê har e. Cewrikê wan jî ser me de diewtin, dikin qisedan û galegal e. Nivîskar bavê Murad Kekê Elî Memoyê Zirav e. Meramê dilê xwe jî li ser lenûskê dinivîs û ji her kesî re jî dike bar e. Ji çand û zimanê dayika re jî minnetdar e. Çand û zimanê dayika re jî em gi minnetdar in. Em jî we re minnetdar in, gelê me re jî minnetdar in. Spas dikin Apê Mehmûd, dest te re misim. Belê. Belê wekî ez jî Manîsayê jiyana xwe çê dikim. Îsal 5 sal e. Vî jî wisa bizan bin em cinarê ev din e. Belê. Qereya ziyê delikê me. Navê min Erkan e. Ez mala yekan axa me, mala yeko dibêjim, mala yekan axa me. Lay Fetlay Gozê pîka bavê xwe tê naskirinê. Fetlay Evcebar e. Musa tê naskirinê. Lîse mezûnî me alakariya gelê xwe dikim ser güvenlik görevlisi me lê ez alakariya gel dikim heta dersê min tê bona gelê xwe dixebitim heta bêjî qereya zî mezûnê ya bêjî ya nas dikim bi bavê xwe aîla xwe va bona me nas dikim em heta destê min ez bona ser gel dixebitim bona alakariya dengbêj hêja stranbêja dikim Belê ke apê Mehmûd em kerem ke keke min Necmedîn. Selamete min kes tune da texîncî min. Apê Mehmûd bona gel çek dibêjî bona Qereyaziyê bona dengê Qereyazî TV bona ê şopînin jêrê. Wele birê delal te çer go Tek amaşa me heyî em ji zimanê xwe re, kultura xwe re te got em tişkî binivîsin, bînin ser ziman bi dengê dengbêja, bi gotinê nivîskara, bi dengê helbestê em ji însanê xwe re xebatkar in. Em ew ê gudervanê Qereyaziyê ew ê we gudarî dike, we gudarî dikin, alîkariyê ji dengê Qereyaziyê re dikin, em ji wan re minnetdar in. Em ji wan re selam û rêz dibêjin kî bira dengê Qereyazê hebe. Gi bibin abone bira fayda wî bigînin însanê me gişka derdê me gişka gi yekê em bigînin ser hev gava tow bibin em bi hev ra dibin yek wekî wer nebe em gi bi hev ra terin yek bi yek ez aha dibêjim hûn bimînin bi xêr an helbesta ji hema dilê te çi wextê xwest kêfa te xwest Ez vala me, ez teqawit im, ez hatim Menasê, Manisa jî têm ziyareta birê xwe dîtina wî jî. Selam û rêz ji gudarvana re. Ez bi gelek gelek bona hûn gotinê te şik pir pir spas dikim apo. Îja tabî vî serî de em dengê qereya zêde ez tenêka alakarim. Pêşkeşvan ez tenêkan im yanî modator ez tenêkan im. Kesek tine wekî îja ez her alî da jî hene bona deng qereya zê da. Deng qereya zê sadece bona dengbêjan nene vî jî wisa bizanbin. Bona stranbêja jî bona hozan e jî. Çimkî qereya zê hozana gişkara jî xeber didim qereya zê de dengbêja gişkara jî qereya zê. Bona helbestvana ye jî. Apê Mehmûd helbestvan e, nivîskar e. Kekê Îslam Arslan nivîskar e, kekê şey helbestvan e. Kekê Metin Kurt helbestvan e, qereya zê da. Têje ne, em wina dizanin, belkî pir in jî, daha ez nizanim. Çi dengbêjê qereya zê hemene jî em dikin, dengbêj her alî jî em bînin. Em zêde dirêj nekin, kenekê kekê min hêja. Apê Necmedîn kerem ke dengbêj Necmedîn. Xecê gire gazi gawile lêle muhbetê keserê sentenetê seherê rebenê cemile xwe zilê xwe dayê îro navê bavê min derketiye ji qeydê me seba bavê miskeniyaye birez pey bavê xwe rane mama li dewrana dinyayê hewara xwedê berê gela bavê min çûla û heyfa bavê min hilnayê ê ji xwedê ve aga û besîre mêrekê fenadî bavê min tune ba jîra hetanî qawal û bilayê Hewara xwedê teqîban te berî bavê Silêm hezar û bêzine Gel min re berê berê gel hezarê wî dadîne bêsine wî xecere Kezeke xwedanê xêre tine cabegê bi here kere girî dale bide bavê el fenya siyarê eşqere bê mala te mîrat be di wextê da el li hewa du gaziya me were. Ji siba xwe nêda seyxa li milê radê şer dike fenanê şerê Hezretî Umer e. Feyzila bavê îpegê kekê çîçekê fenanê betalê qazê eva misir kişand bere. Dengê tekbîr û selewatê birxê mala bişar bi sibê ra çû erşek bere. Delêxem bavê bavê min o lêxem bira bi sibê re koka mala bişar û seydo bi carê li min were. Heca gwemîra bike yekin ji badînê pêxember e. Li min wayê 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 li min wayê. Xecê bekire gazî gawidê lêlê muhbetê keserê sentenetê seherê rebenê cemilê xwe zilê xwe dayê. Îro navê bavê min derketiye ji qeydê me seba bavê min dinyayê birez pey bavê xwe rane mama li dewrana dinyayê. Hewara xwedê bêje gelo bavê min çûla û heyfa bavê min hilnayê. Ê ji xwedê ve aga û besîre mêrekê fenalî bavê min tu nebo îro heta nika wal û bilayê. Can can. Hewara xwedê teqîbate beyî bavê Silêm hezar û bêzil ev gere ji xêncê midira teqîbata ji siba xwedê da ji kêleka me rastê tê dengê çareka xelkê moda kesekê xweda. Hetanî xêra tune ca bike bi here kere gilî dare bibêje Ebdulbaqî biçûkê bira wela xorta li bira di wextê de li hewar û gaziya me bihata ji siba xwedê me ji kêleka me tê dengê telewatê birxê mala bişa dengê tekbîrê dîn pola da dîsa ji bêra min neda bavê Silêman li dinyayê tune ji eskerê bê hewela da. Na ha ha Tu here bî berê şewke deng û dilê te sax bi tu here bî Xwedê kêmasiya we nebe. Birayê min Mala te ava deng û dilê te sax be. Hezar carî Xwedê rehma Xwedê bavê te ke apê Mihemed Can Şakê. Amin amin apê Mihemed. Belê eserekî mezin me re hiştiye em bêjin bi xabiriye miriye navê wî nemiriye dengê wî nemiriye ser rûpela dinyayê. Miriye eserê wî nemiriye. Wî alî de mînetdar in bona wî gotiye ew kê gotiye kekê min ê Engîn Aslan gotiye Necmettin abi em bidme û ji bibine û lew ji bibine. Necmettin abi Karayazı Cihan Bey Dernekleri iradesi üzerine Cihan Bey'e bir parça istiyoruz gotiye. Em ê yadeyê te bikin. Kek Engin gotiye. Dernega Canbega jî em wisa reklama wan jî çêkin ez yek cara dibêjim jî. Evet, Canbega Dernega Elî ya gundê me li Stenbolê heye rast e. Ataşehir'e, Ataşehir'e. Ataşehir'e jî. Dernega Ataşehir'e ve biye serketin bona we bona alakariya wî jî gelek gelek spas dikim. Dernek Başkanê Canbega ye. Gundê Qereya Ziyev jî. Em jî bona wê başara em mezin serketin bona jî wî dixwazin. Kekê min ê hêja bona alakariya wî jî gelek gelek spas dikim wê şevê. Ev jî helbest wan kî ez dixwazim nas bikim. Kekê Mahmûd Çimen de gotiye helbestek wanekî yî ez dixwazim nas bikim. Helbestvan helbestan tijî ne te re kê bînim manaka yani ro hat tê nas bike inşallah. Yani herhalde wisa dike pe helbestanê bixwîne em dikarin we derxin jî arê da dixwazê linkê baş te jî werê jorê jî me re ne ewke ne pirsîngê bersiva bişkayî didim. Kevrê giran gotiye kalekî min ê Feyzullah hukuk xaltiye xaltiye hevin min çiçek dixwaze Feyzullah dîtiye. Nivîskara te tam serrast nine em spas dikin parezer e yani hukuk parezer Kurdiye. Kalkê min ê Feyzullah parezer e gotiye. Hevîna min yani herhalde wisa daxwazikî dixwaze daxwazikî dixwaze bona kalê xwe Xwedê rehma xalê kê eqrabê wî ye daha ev jî bêje. Kekê Mehmûd jî gotiye Xweda rehma xwe lê bike. Amîn hezar carî. Wisa bawer dikim ew bona apê Mihemed Canşa got. Belê aynî wisa bûye belê. Ez dikim. Tabii derê wanê mezin heye jî ew jî apê Şefîq e kurê çiman da inşallah ew jî werê. Hezkirinê me mezin ew jî. Yilmaz Sarkaya gote saet xweş Necmettin abi. Saeta temama xweş be selamê xwe ji wan re dişînim. Belê em spas dikim bona wê jî bona kek Engîn hin sax bin gotiye kek Engîn em spas dikim bona te jî. Apê Mehmûd tu gundê tu gundê Söylemeza jêr da mezin bûyî. E belê. Belê Söylemeza mezin deyra me mezin e pêşiya Qereya jî Söylemeza mezin ew bûye gundekî mezin bûye bûye ilçe Qereyazî ser wî hatiye çêkirin. Pey wî jî hê paşê hatiye Qereyazî. Qereyazî cara serî ser Söylemezê bûye. Söylemez ja bûye gund Qereyazî bûye ilçe paşê. Söylemezê tabî turbeka turbeş tê heye wisa bawer dikim. Wisa ne? Turba berê tê heye. Türbe tê de heye. Söylemezse jêrê da derê me mezin hene ew jî şagirtê apê Reson e. Yek Hec Seîd Efe, yek apê Qutbettin Hasan Katıoğlu ye, yek jî Hecî Mihyedinê Söylemezê ye. Mihyedinê Söylemezê dibêjin. Çelîk e Soysmayî. Yek jî kekê Ersîn Akdağ e. Ersîn Akdağ jiyana xwe ew ke çêdike, Stenbol Sultanbeyê çêdike. Ew jî nexweş e diye fazla nabêje. Yek jî kekê Berzan Erzurum e. Navê wî Cemalettin Sahra ye. Cebrail. Cebrail. Yê dinê jî apê min ê hêja Mahmud Sahra ye. Mahmud Sahra apê Cebrail Sahra ye. Ev jî jiyana xwe Amedê çêdike, yekcara tê Söylemezê tê. Wekî ez gişkar re jî irtibatê de me gişkar re jî xeber didim. Navê qereya zê demek em gişkar re jî hene jî. Îja tabê Salihê Babo ye nizanim dem Salih ji me ye û qereya zî ye. Sala Salay Babo ji Mûşê ana li Amedê jiyana wî dide çimkî mamosteyî. Salih Babo neke qas Salih Babo neke Salih Babo ez nas dikim. Me 20 bername jera çêkiriye. Gruba min da bû belkî 50 bername bername da min grubê derxist bona ku nivîskar e yani dengbêj nene derxist dengbêj şûna wan tune bû diye min borne ez jê pir hez dikim jî jiyana xwe ew ke çêdike Amedê çêdike ser Amed TV'yê pêşiyê dikir. Amed TV xilas bû îca Kulîk TV çêdike. Îca wê ew kê dike. Alakariya dike TV ya wî ne. Em rin ev dinas kin. Min ba Salih 13 navê apê Mihemedê Beyro perew dike. Bona wî min ew pirsî. Em wî jî nas kin inşallah. Salih ew ji gundiyê me ye. Salih 13 gundiyê me yê li Fransa jiyana xwe dide. Ha, ez wî dixwazim. Tabii tu bêje ez te re bêjim wî. Ez wî tam rin nas nakim loma ew jî do cem apê Evkerîm bû. Apê apê Evkerîm re xeber da. Ew jî çû ziyareta wî. Yek jî ew ke ye. Yek jî Azad TV sahibî heye. E belê ew jî li Alman jiyana xwe dide. Hacî Saîd navê. Belê Hacî Saîd Uçar ew jî li Almanya jiyan dike. Belê em jî alakariya wî bona alakariya wî jî gelek gelek spas dikim. Tabii şagirtê apê Mihemedê Canşa pir in. Cara sere bêjim navê apê İbrahîmê Osê bînim ziman. Mamostê apê Hecî İbrahîm mamostê apê Mihemedê Canşa ye. Mamostê apê Mihemedê Canşa jî apê İbrahîm e. Apê İbrahîm jî mamostê wî jî Mistefayê Xelê Heyran e. Mistefayê zaten Mistefa apê Xelê Heyran apê Resobayî jî zaten hevde re nas dikin. Mamoste apê wî jî saymiş dibe çimkî wî jî cem ew kiriye. Lê Mistefa pey şagirtê apê Mihemedê Canşa pir min got yê şagirtê apê İbrahim Osê lawî tenêkayê ew jî kekê min ê Mehmet Selîm Kaya ye. Fazla kes ev nebûye. Wina da. Yek jî apê Mihemed Canşa ez karim 20 hevayî vira saymiş kirim. Yek kekê Necmettin Aslan e cara seyda. Şefîq kekê Şefîq e. Şefîq Çınar e. Nafîs Aslan e. Nafîs Çelik e. Nizamettin Top Geyk e. Medenî Kekê Medenî ye, Medenî Çeçen e. Apê Edo ye jî, Apê Edo jî este kilam cemî pir cêde. Abdurrahman Çeçen e. Pir in wele anaka nayê bîra min. Nihat Küçük e. Yani pir in. Xwersîn da jî pir in tabî. Topraklar in. Nizamettin Toprak e. Yılmaz Toprak e. Pir in nayê bîra min. Wê alî da Qereya Ziyê da Yêrlî û sê hebin. Yek jî apê Mihemedê Beyro e, ew jî kekê Cavît e. Cavît Durmaz şagirtê apê Mihemedê Beyro e. Yê denê jî Enîs Durmaz e. Du hebin. Hezkirina apê Mihemedê Beyro jî pir in. Yekî mîna Şevket Taylan şagirtê wî ye. Şevket Taylan xelkê Mûş Bulanix e, kilamê dibêje, terzê tewrê wî dibêje. Yekî mîna Rasîm, kek Rasîm xelkê Bîngöl e, şê Bitlis e, ew jî tewrê tarzê dibêje. Pir in, giştik nayê bîra min. Em ji wa da jiyanê ew ke çê dikim, weşanê çê dikim, pir e. Ez serê we neyşinim, me pir gudar kir. Apo te helbestek bixwîne. Erê tu bersivê bidî ez ê ji dest pê kim. Estağfurullah ez bona hem tanıtımê dikim hem tanıtıma xwe dikim hem tanıtıma xwe dikim hem jî bona ew dikim. Rast zaten ava armaca em însanê xwe bidin naskirinê herçê pê nehesiyan bira pê bihesin rin bibin em ji hev re bibin alîkarî. Ew sana. Dest xweş bi zozan e. Zozan jî xweş bi gul û çîçek û bi gihan e. Di nav da diçêre berx û miyan e. Xuşînê avê sar û kaniyan e. Ka ez çi bikim ji zozana, ji gula, ji çîçeka avê sar û kaniyan e. Ê gava delaliya dilê min tune bi di nav dan. Gund xweş bi deşt û zozan e. Kalîn dikeve nava berx û miyan e. Dibi şeqişeqê erd û satilan e. Bêrîvan li xwe dikin kesk, sor, zer, dibe qirpiqirpê kondiran e. Berê xwe didin bêriyan e. Ê gava gulîsora min ne di nav dan e ka ez çi bikim ji bêrî û bêrîvanan e. Dest xweş bi dawet û şayan e. Govend jî xweş e bi lîstikê keç û bûkan e. Çep û rast lê dixînin bi ser hev da dizibirin awaz awaz didin mînanî kewan e. Ez çi bikim ji daweta govenda gava delaliya dilê min tune bi di nav dan e. Gelek dibêjin mal xweş e bi qîz û bûkan e. Ew dikin kar û şixulan e. Li mal da jî digerin mînanê şêran e. Ka ez çi bikim ji kara ji şixula gava gulîsora min tune bi di nav dan e. Gava gulîsora min tune bi di nav dan e. Belê spas dikim apo dê sera bisim tu baş dixwînî. Em çavê te. Helbestvan. Dem dilê te xweş be tu her hebî. Spas dikim hûn her hebin bi hev re. Tab me îro nav hinek bîra kir ew jî yekêkî Nurettin Yavuz e Nurettin Yavuz ku tu nebêjî di xeyî de. Şakir de apê Mihemed ya. Xeyr gerek tune me xeyr vî işi de tune. Apê Şerwe jî. Zeman ku hebû meriv ku müsait be Şu wext hebe sem hazirin ama xeyda min te tune, xeyda vî işî tune. Belê tabi ew dibêje hinek kilamê dixwaze. Gotiye mamoste ez jî dixwazim tu min re ewkek helbestek hûnê em bide xwendê tabi daxwaziya min heye helbestekî fekî fekî feqê Tehran feqê Tehran bixwîne. Mahmûd Çimen da gotiye Yek jî ew kê çi xwastiye te tiştek xwastiye. Gundîkî te dîsa birayê em wî jî bînim ser ziman wekî heqê wî jî bira derbasê min nebe zuwa jî alakariya min jî dike bona qereya zê jî ew jî tornê apê İbrahîmê Husê ye kekê Canîp Demir jî lay apê Memê ye Xwedê rehma Selam selam Canîp re. Xarzê min e wekî em bêjin em jî dostê bavê min e Canîp dengbêj navê xwe daniye Canîp Torê rahmetî Ab İbrahim herê. İbrahim Osê em ê rohê ye xalê wî jî derxin kekê Selîm jî derxin kekê Selîm jî herhalde ser Facebookê nimûne ku hebin naga giştik hatibûn. Berê kevke apê Necmedîn tu klamek xwastibû û min bîra ku sebse ez mêze kim bira heqê wî derbasê min nebe. Were bîra min klama ku Bira malêk min bira anca bira da bibînim. Ama kalama senin akşam bir yerde bişim ji dernega Cambegara İstanbul. Cambega tabii ey ku me re xastiye wî ra. Başkan Erginê Kora pe xora selam hürmetê xwe ji wan dişin. Erê Engin Engin ünlü zaten Cambega da. Ey spas dikim ji te re kevrê giran. Birayê min î. Kerem ke apê Necmedîn. A te temam kir? E belê ez peyam hene ez peyama gişkî wextê me hefte. Me la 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 gayra e dile mile Dike dike Canê can. Rebene dimini resim geyro dizacen kere kağıt hadi. Ez ê rabim herim bêjim bêjim ketim ber benda xwe we xwedê bê lawkê dilê bi birdi were ji peşma gulikê zê Lam kwer bike were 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 la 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 gor gor ya tebe Wala tawa. Me la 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 goyra biza arşa Orta beze mala bave keleş gevra dile mi girame kişa Evel bingole Evel var Yekê bînayê herdê dilê maşûkê dil hevda ji hevda biketin yekê bisekine li Tirkiyeyê yekê li Ewropayê ê ji hev re lêxê Mêlala terk û eselayê ê were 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 la gor goriya te be Saat xweş bi saat xweş bi dev û dilê te sax bi. Birayê min saeta xweş. Wele we vê êvarê kêfa me anî Xwedê ji kêfa ew temaşevana gişkî bîne. Rehma Xwedê li miriyê te be. Êwe. Te be jî em vira bixwîne. Mala te Pisman Hecî Mehmûd gotiye mala te ava. Mala wî java bû, mala birê min java bû. Mehmet Acar hatiye. Mehmet Acar bawer dikim xelkê me Xorasana Bezaye ew jî serçava. Can can Necmettin Berê ew jî ew kî me merivê me ye serçava hatiye. Kilama Asvû Hesenîko heye cem birêz Necmettin gotî kevlê Hesenîko zaten dibêje ew pirsirî ne. Em spas dikim bona we alakariya we. Em dixwazin kî hûn parve kin, parve kin bira godarvanê Hê kes haştine em yayînê çê dikin. Kekê Necmettin Kote got bes em dikarin biterikîn jî sorun tune. Me îro xwe rexlete kir. Me rexlete karan kir îro jî. Hecsaid Hecsaid. Ata Hecsaid ew kayî nakişine gundê hewê da ye gundê hewê da wisa nakişine. Yüksel Altun Herevi Kek Necmedin spas dikim tu ji bi xêr hatî Kek Yüksel Altun. Apo te Klama Feqî Teyran şey ew ka ser Feqî Teyran got daxwaziya ew kê bû daxwaziya kekê Mahmûd Çimen da bû eger tu dixwazî pêşkaş pêşkaş wan hîke eger tu nexwazî jî kerekê tu dixwazî bixwînî. Ji bo min dibêjî. Ku eger pirtûka te de heye bixwîne. Ewî ewî awha gotî wî her halde re nenivîsî divê tarzê wî li ser feqê teyrayî ser tarzê wî. Na divê daxwaziya min heye helbesta feqê teyra bixwîne mamoste. Ez karim ha bidimê. Dawa wer gotin min re nedîtî. Niha birê delal helbestê min Gi temam yê min tek yê însankî kelîmekî sankî di nav da tune nav pirtûkê min da jî tune nav helbestê min da jî tune. Gi nivîsandin û ecib ew kirin gi temam giya min e. Yê kesî cê min tune ez nizanim. Dest dilê te sax be. Zaf baş, zaf baş. Yê we jî. A gava gava xwe gava destûrê bidin ez ê yekî xweş dîsa ji we re bêjim. Berê kek Engin ez tev daxwazî baş ji duşt kar werî bira dernek başkanı ya. Berê kerem ke ya te tiştek ew me da tune bû. Berê. Cînara mal di gunda. Tu gul bî ez jî bilbil im. Ez dibêjim were em bi hev re bifirin. Keçê gava tu li min dinêrî mînanî kera sêvê bibirî. Keçê tu were xebera xêra dê û bavê xwe. Ramisankî bide min bira lenûska te jî vala na ti jî here. Keçê çer bûyî bi te qey tu bûyî aş ez jî genim im hema her tim tu ketî ser min min dihêrî. Keçê tu were min li deqa sing û berê xwe bike nêvan ji êvar de heyanî sibê bi hev re bikin kêf û henek û laqirdiyan. Keçê gawa li te dinêrim çima tu li min rûyê xwe diguherî? Rûmeta te li cem min gelekî heyî. Ema tu qedrê xwe nizanî. Eger va hezkirina dilê min jî nebe, de wele tu jî nakî bi çewa li kayê rizî. Eger va hezkirina dilê min nebe, de wele tu jî nakî bi çewa li kayê rizî. Xilas bû belê spas dikim bona te. Xilas bû apo. E berê xilas bû zaten hema min benda dawiyê du car ser hev got ew xilasbûna wî yî talila wî yî. Ez kilamek dihata bêjim tu dikarî pey min werî. Na ez kilama nizanim kî qe. Mamo mamosteyê min ê delal ez pir ji kilama hez dikim a kilam dibêje li ku derê gava min carkî gudarî kiribe şaşî tê de çêbe ez zanim. Kilas kilam xilas bû ez jî xilas bûm. Xwedê silametî bide. Amin beyavra. Bizane helbestê tu bixwe dibêjî ev jî başarika em mezin e ku duygu dibê îlhama însan tune ve însan nikare tiştek binivîse. Her însan ser derdê xwe, ser çareseriya xwe, ser evîna xwe, ser tiştek dibekê dinivîse. Em te pîroz dikin apo bona helbestbûna te gotina te jî. Ez ji we pîroz dikim her evin tevamaşana jî. Yalnız yê min jî rica me ew kî erçê me gudar dikin temeşanê me bira bi him biecibînin hin jî parva bikin. Niha gava ke parva bibe him temeşevan zêde dibin him gudervan zêde dibin hem jî li ser navê TV Qereyaz jî em zimanê dayika xwe Em çenda Kurda, dengê Kurda em li rûyê dunê bela dikin. Ew em bi hev re gava bibin destek em xwe digînin cikî. Belê wisa. Belê. Rast. Ta vira da em merivê ku nabînin jî hene nakevine kadrajê loma em nabînin. Ku bikin kadraja me em dibînin yek mîna mesela Saîd Gulî jêrê ye neketiye kadrajê herhalde nizane loma em nabînin. Yekî mîna Cesîm Şakî kadrajê da neketiye em nabînin. Par jî vekiriye yayîna me jî par vekiriye. Kekê Cesîm çavê xwe da zirliye engelliye par jî vekiriye. Tiştê ew kêva çêdike yapay zekayê va par vedike em spas dikin bona wî jî. Yapay zekayê va xwe yönlendirmiş dike. Merhaba. Belê em jî bona wina hurmetkar in. Bikin kadrajê em we jî bibînin dixwazin em bavêjin we jî linkê werin ji wê. Apê Necmedîn Kerem ke bêje. Zimeye serege li me qewimê li qalanê ji gula dilê min re li dilê golê. Leyla şefike bira birîndar e bi cate gulê mîra da domê. Lekezege xwedanê xêra tu me ca bige bi here gela milav gire bibe bavê li dînsarê şerayê Le mece ma de mîran de were bi gule za bida jege serê zingulya em ê bi sibe ra fîrar bikin dirêj nava romê sibê li min ê wê wê. ji gula dilê min re bêva li ber germê. Leyla şevige bira birîndar bi cade gulê mîra da dam damê bi wêrana çare qeremê. Leketeke xwedanê xêr dime ca bige behere gela milat gere bibe bavê le dîlsarê şêayê. Le beje ma be mîra be were bi gulê ra bidaje ye serê sengulya. Ele heve heyfa şefîqê bira tilî û pêçê li ser qelemê sitê li mirê wê wê. Her evi, her evi bre delan. Mala tabi, spas kumuna te. Mala hemiya ba birayê min. Belê apê Necmedîn bira ku em yanî çêdikin ya. Mesela pêş xeber din hê paşê aktarmışê Facebookê dibe. Heman bîrebîr ew nene hevekî arê da wisa bawer dikim qasê yan 40 saniye yan deqekê ara wî da ew heye. Ne ew ke problem tune lê ja dereng mesaj dide wira. Ez jî gudar dikim. Ez jî ister istemez jê da tişek problem hebe ez jî gudar dikim. Ez jî gudar dikim. Dibe yanê dibe bê kêmasiyê me zêde bin be dibe. Tiştekî wira da problem çêbe jêrê da yek kadraj ez her alî da dibînim. Heta destê min tê ew dikim. Îja yekê min ê hêja tabi vira ew kê gotiye Kilamê tu bêjî pir e tabî. Kilama apê Mihemed Caşa wisa bawer dikim belkî şaşiya min tê de hebe. 274 e yan 73 kilamî wî hene. 273 yan 74 e ya da 94 e wisa tişek wisa e. Bi daeta va gotiye yani xêncî wî daeta jî heye. Yê daeta tam nizanim lê wisa belkî şaşiya min tê de hebe. Ape kilam yani gotina wî dibêjim kilamê wî na kilamê hene kilamê hene bi xwe şexsî hene yê gotinê yani gotiye rehma xalê ke kilamek yek jî mina gotiye dilê dilê heqete kilama dilê dilê xaş e kekê Mehmûd gotiye kekê Mehmûd apê Necmedîn dengbêj Necmedîn tab tu wira avek xar hazir ke devê te qurmiş dibe Serbest mesela dikarî çay jî bixwî avê jî bixwî serbest sertî. Ça min heye sıkıntı tune. Tişteka wisa qe kêmasî nabe ewa mecburiyetî ye ku tu nexwî nikarî bêjî. Apa Îsayê ji xwe apa Îsayê mesela wira ew kek dixwe çakî xilas dike yani ew kek bo. Demlikeka mezin xilas dike. Dost demlika xilas dike. Boğaz ayı min ew ke maşallah dengî xweş dertê ha. Loma dertê merê nexwe nikare bêje. Apê Mehmûd ew xwe dawî bêje em îro bigrênê ve zêde bira ew nekin ser mileta ji neçin. Tu ew xwe bêje. Daxwaziya min a dawî ne û selam û rêz him ji we re him jî ji temaşevana re. Helbesta xwe, helbesta xwe bêje. Helbesta xwe bêje, helbesta ne? Ha helbest kî bêje. Ez ê bêjim ma tu qey serma sermayê me ji malê ye hema me nivîsî û danî nivîsî û danî ma tu qey xilas nabikî. Na wesa pir xweş e. Ava gunda gundê me yî çiqa dûr bi warê me yî ji bîra me der nayê tu wextê yî lê sal derbas dibe ji emrê me yî. Sal û zeman derbas bûyê ji bîra me xilas nebîyî em ker bikin hesreta dilê me yî warê bab û kalê me yî. Cot merqev li pêşiya me yî Söylemez Baba û herema wî yî di ortê de camiya du minare yî ava warê bav û kalê me yî. Di ezbera me de tune ew bû. Heyecan bû ew ket. Rasta kago rast kî dûze. War xwe me keseke bîne rebene tulu biske mijê bike qaçekeke weskere gere nizamê rebene reşlê meke مبهر موسى شون سر الله الله خالد بجي جبري ربنا مكان مكان جبرا مسمى شاب زبونو جي شبشبا طالب مكان بردو لا كلام كثير Mala tava, mala tava. Dengê Dengê dilê dilê te. te sax be birê delal. Merhaba برای من Belê gelek spas dikin. Tabî bira ev eserê apê Mihemedê hun here bin gotiye. Ev jî kêkê min Mehmûd gotiye. Em jî spas dikin wana te. Em çend dax. Kemal Uluç her heben bijîn nivîsa reş Qereyazî nivîsa reş gotiye. Belê nivîsa reş gelek Cemal Cemal Uluç e. Dilaver Sarıkaya, Can Biray Delal, tu her hebî, selam ji we re. Dilaver Sarıkaya. Selam, cinar, cinarê min e, cinarê min e. Yani kes aş kesî tine. Tabii bira ana ka Erkan Aslan jî hatiye, ew jî xêr hatiye, kek Erkan. Ew Dilaver Sarıkaya Erkan pirsa te birî, ew ji Qazî Celalê ye. Ew kilamê te hata hevra gotiye, bi min re ew dibêje işte, ew e. Evet ez parve dikim me belkî belkî 50 video te parve kir. Keke Şakir Erkan û peyama binivîsin ku em hev dibînin. Û nenivîsin Şakir Aslan, Erkan Aslan û peyama binivîsin em hev dibînin em peyama ve jî xwînin navê ve jî bira derast be. Peyama nenivîsin em we nabînin û sadece wila jê mîze dikin. Ew jî kêmasiya we ye jî ya me ye jî. Daxwazî gotineka we bona me bona gelê me heye. Em îşe me pir ser we de hatin. Em bona nasbûna dengê qereya zê me TV vekiribû. Bona wî me xaskî gelê me bibîze, hişyar be, gudar be bona dengê qereya zê jî. Gudar bû, hişyar bû jî. Em her alî da jî yayinê dikin, her alî da ser TikTokê Dengê Qereyazî TV, ser Instagramê Dengê Qereyazî TV, ser YouTubeê Dengê Qereyazî TV, ser Facebookê Dengê Qereyazî TV her alî da heye. Îsal du sal heye. TVya me tune bû, we TVya me jî heye şükür. Kêmasiya me da tune. Kêmasiya me tek yek he, yekî mina Necmedîn abê em herin geleka mala wî ziyaret kin, wî ra sohbet bikin. Kêmasiya me ew e, em ê yekî min apê Mehmûd jî. İnşallah ew roy me jî hebin. Daxwaziya me jî ew e, alakariya me bona peyamê we, daxwaziyê we, ecebdinê we, şopandina we, parvekirina we heye, şîrovekirina we heye. Yek jî daxwaziya me îşadamiyê Qereyaziyê dane, Erzimê dane, gelê me dane, alakariya me bikin kî ku em jî her alî bigerin. Ew daxwaziya me ye. Şexsê min re na. Yani bona ku herin yekî min cem apê Mehmûd zindî bikin, qisitnameyê me em nikarin her alî bigerin. Ser sistem ser em malê geçim dikin kî çi dibêje bêje. Em nikarin her alî bigerin. Tabii yekî min Manisa İzmirê dikarin bigerin çikî ber serê min de. Yo perasî heye ez zam çi bigerî falan filan wextê me hebe ser vî işî bixebtin. Em jî wî hez dikin. Tabii bona min şexsê xwe tiştek naxwazim jî, nakim jî. Em hurmet dikin bona xwe, bona gelê xwe, bona navê eserê ku me rêstine yekî min apê Mihemedê Canşa, Mihemedê Beyro, Mihemedê apê İbrahimê Osê, dengbêj İbrahimê Osê, dengbêj Reso, dengbêj Şakro, dengbêj Mihemedê Beynatê, dengbêj Zahro, dengbêj apê Huseyno, dengbêj Heceb Kerîm, dengbêj Tahiro, dengbêjê me her çar aliyê parçayê Kurdistanê ra apê Hec Seîd hat ez bînim herhalde barke ew jî dixwaze bikevira çiyê Hec Seîd dildim ew daxwaziya wî ye herhalde hat ser serê min ser çavê min rat yapo. Tu bi xêr hatî. Selamu aleyküm. Ra hayra telefona min nakişîne telefona min. Aleyküm selam Hacı. Wey tu nav xêrê da bî mêvanê te jî bi xêr hatine Hecî Mehmûd. Hec Mehmûd tu bi xêr hatiye Hec Mehmûd. We aleyküm selam ser çavala xaltê delal tu jî bi xêr hatî. Em li ber te şabûn tu hatî navê ama te ewa te nekşan înterneta te tu ji me qut bûy îdî em man were. Xwedê rehma xwe hecî ki Xwedê vardim çê lay te bê. Spas dikim û here bin. Navê me gişka jî bibîne bira. Em apo ser serin ser çematî ta me got belkî em qut kin ama tu ji hatî em mebûna te qut nakin. Bêçe. Wele naçî e erê ne kişand ez doma. İnterneta te ya qedexî dibe, interneta kêmasî heye. Ana ana dengê min Nay nay. Dengê te kêm tê wekî ez viyayî bidimê bira heta tu jî ew dikî. Horasan'da herkese selam olsun. Necmettin çok güzel söylüyorsun. Beğeniyorum. Bedrettin Na îdî qut ke îdî qut ke nakşîne telefon. Herê herê tamam qut ke em ê roka din hesab bikin. Keke Halîs Çınar bi xêr hatî, İbrahim Ayir Yılmaz bi xêr hatî, Erkan Aslan bi xêr hatî, Ayhan Aktepe bi xêr hatî, Mahmut Çimet bi xêr hatî. Em bona peyamê we gelek gelek spas dikin. Dilaver Sarıkaya gelek gelek spas. Cemal Uluç em gelek spas dikin. Benda me bibînin rojê bername em ê çêkin. Em îro test yayîna dikin. Apê Necmetîn meşa kir, apê Mehmûd meşa kir, kêfxweş kir. Apê Hecî Seîd gelek gelek kêfxweş bûn ji bona wî jî. Benda me bînin cara serî şayê dengbêja öğrencî talebê Ew kî Apê Reso Mihemedê Beyro e nêvanê me yê mezin. Tabî pey wî jî înşallah yekî min Apê Necmedîn e. Apê Şefîq e. Qereya zê derê Qereya zê ne wina Nîzametîn Geyk e. Derê Qereya zê ne wina Nurettin Yavuz e. Mihyednê Söylemez e. Kutbettin Hasan Katoğlu ye. Cemalettin Sahra ye, Mahmut Sahra ye. Derê Qereyazê çi hebin ser dengê Qereyazê be, helbestvanê Qereyazê çi hebin ser dengê Qereyazê be. Gelê dengbêjê me hêja tabî navdarê mezin ew jî Apê Zaro ye, Apê Zaro ser dengê Qereyazê be, Şakir Koçû ser dengê Qereyazê be, Mustafa Gül ser dengê Qereyazê be. Çi hezkirê we, naskirinê we Qereyazê de dengbêja helbestvana Kurdwarê baş Kî hebe ser dengê qereya zîbe yekî me soz daye kî ey werî jî me sozê xwe aniye ez bînim cîn jî înşallah. Em hurmet dikin rêzdar in bona we bona gelê xwe jî. Apê Necmedîn em gelek gelek spas dikim daxwazî gotineka te ye. Kesê ku me guhdarî kiriye eger qisûre ku ew yekî me kêmatikê me hebe bira me bibaxşînin ez selam û hurmetê xwe ji temama re dişînim ez ji te re zaf spas dikim tu her hebî bernama te û Qereya Zîrê bi xêr ve ji gelê me re ji gelê Qereya Zîr re ayriyeten ez malbata apê Mihemed re jî bira selam û hurmetê xwe dişînim xatirê we. Belê Mihemedê Can Şara dibêje ez hurmet dikim deste Ramsim. Apê Mehmûd ez gelek gelek te spas dikim deste Ramsim. Apê Mehmûd evkê xago em jî şeva we jî ne bi xêr xaşî benda me bin. Em alakariya gelê xwe dikin, gelê dengbêj hozana stranbêja dikin, helbestvana dikin. Şev baş silav hurmet rêz ji bona we ji bona gelê me re emanetê Xwedê bin. Bînin bi xêr xaşî.